dila dem jî gula derî veke xanima min nekeve pey derd û kula derî veke canima min sebra dila dem jî gula derî veke xanima min nekeve pey derd û kula derî veke canima min ez kêm xweşim ne ser xweşim derî veke xanima min bûyê evînê dilgeşim derî veke canima min ez kêm xweşim ne ser xweşim derî veke xanima min bûyê evînê dilgeşim derî veke canima min. Doz û gaznan ji min neke derî veke xanima min derd û kulê min geleke derî veke canima min derd û kulê nayên jimar derî veke xanima min şev û roman bêcî û bêwar derî veke canima min sebra dila dem jî gula derî veke xanima min nekeve pey derd û kula derî veke canima min. Dengê Emrullah Manaz, muzîka Alî Ekber Ergün û Saîm Erten. Siba bi xêr, roj baş temaşevanên hêja û bi xêr hatin ber ekranên TRT Kurdiyê dawiya heftê bi hêzeke têr û tije dîsa me dest pê kir. Îşallah roja we dawiya wê heftê jî xweş derbas bê em bêjin. Em ê îro dîse bi mijareke gelekî xweş em ê li ser biaxivin. Mêvanê min ê hêja li stûdyoya min hene ew ê ji me re behsa tiştên gelekî baş bikin. Wekî mînak ez bêjim her tim wan pêvê ku di nav jiyanê de em dibîsin em dibêjin wextê kesek avê ji me re têne em dibêjin mala te ava av jiyan e weke avê ezîz be em behsa van yeka dikin lê maneya vê nizanin ne wisa em ê li ser îsrafa avê bisekinin di Dînê me de çawa derbas dibe, di çanda me de çawa derbas dibe û ji vir şûnde divê em hey jî çi hebin. Êdî em dibêjin her çiqas tişt zêde jî bin xelas nabin lê belê gelek tişt xelas dibin. Wekî dibêjin şetê Cezîrê ku rûn bane ew jî wê xelas bûbane. Çawa mezinbûna vê tênên ziman mezinê me pêşiyê me vê yekê dibêjin. Em ê jî behsa van yeka bikin. Her wiha em ê li ser gunehan bisekinin, guneh çi ne? Çima ev yek heye? Maneya wê çi ye? Di Îslamê de çawa derbas dibe? Em ê behsa van yeka bikin bi mêvanê xwe re. Wekî her tim ez bêjim parçeyekî bernameya me jî helbet temaşevanê me yê hêja ne. Pirsê we hebin do Seydayê hêja li stûdyoya min e. Hûn dikarin ji me re binivîsin 0506 567 53 62 bi vê nimrê jî hûn dikarin peyamê xwe ji min re bişînin. Em ê jî îşallah pirsê we heya ji destê me were bibersivînin. Wê demê em kerem bikin, dest pê bikin. Emrullah tu bi xêr hatî, ser çava hatî. Spas dikim ji bo muzîka te. Alî Ekber Ergün, mala te ava. Saîm Erten, destê te sax bê, hûn bi xêr hatin. Ez mêvanê xwe bidim nasandin. Profesor Doktor Abdurrahman Candan, akademîsyen, tu bi xêr hatî, ser çava hatî mamoste. Xêra Xwedê li we bê, sipaha bixêr. Hûn çawa ne, hûn baş in em bêjin? Elhamdulillah, em baş. Bi dîtina we, bi mazûvaniya we em jî kêfxweş in. Xwedê ji we razî bê, rehmet lê be. Xwedê ji we jî razî bê. Mala we ava. Mehmet Adîl, Hîlal, Seyda, tu bi xêr hatî ser çava hatî. Xwedê ji we razî bê înşallah. Teşekkür. Xwedê ji we jî razî bê. Wele îro mamoste te dî her tim em we mazûvaniya we dikin. Hûn ji malê ne. Bi destûra we ez bi Seydayê xwe dest pê bikim. Seyda Mehmet Adîl, Hîlal, Hûn bi xêr hatin ser çava hatin. Ez dixwazim hinekî em we nas bikin. Hûn bernama me cara ewil hatine. Navê min Muhammed Adil e. Ser çava. Ez eslê xwe ji Qozli qeza Batmanê me. Belê. Gundê Zîla me. Ez vê gavê li çeşît ciyê dekişik ciya me xwendiye. Belê. Ema piştî wî ez vê gavê li Pûrsaxlara li ba Şêx Fewzeddîn muderis im. Dersa feqiya didim. Û dewam dikim, hala de dewam dikim. Ê ser çava hûn îro. Mêvanê we ne înşallah. Hûn êdî li paytexta Enqereyê peywîra xwe berdewam dikin. Ê baş e Seyda, em me got me behsa guneha kin, Îslamê de guneh çawa derbas dibin, di dînê me de ev yek çawa maneya wê, şîroveya wê çi ye? Destpêkê de ez bêjim guneh çi ye? Ka ji me re behsa wê bike. Guneh bi kurmancî. Navê wî gunah e. Yanî bêemriya Xwedê piçûk dibe mezin dibe. Zahir dibe batin dibe. Bi dev dibe bi desta dibe. Bi qelba dibe bi çi dibe bira bibe navê wî bêemriya Xwedê ye. Ema em bi kurdî jê re dibin gunah. Bi erebî navê wî zenb, zenb e dibêje re. Zinûb, zinûb. Piçûkê wan a mezinê wan hene. En mezinê gunaha şirk e. Neûzûbîllah, şirk. Ku însan şirîka ji Xwedê re çêke. Yanî haşa bê Xwedê tune ye jî şirk e. Bê Xwedê didone jî şirk e. Bê haşa însan ji însanekî hez ke wezîfa xwedatiyê bide însana. Wezîfa xwedatiyê ewliya hene. Çiku Pêxemberê Xwedê sallallahu teala aleyhi ve sellem li Elî nihêrt, li Îmamê Elî nihêrt. Got di qewm wê di riyê te de herne hîlakê çawa di riyê Hezretî Îsa de di do çûne hîlakê. Di do û di qewm yanî di tayfe di qisim jî însan a wê di riyê te de wê herne hîlakê çawa ku di riyê Hezretî Îsa de di do çûne hîlakê. Kîjan qewm in? Hineka got got Îsa Ku kafir e, neûzûbîllah. Wî kuştin, ku em wî bikujin. Heta vê gavê divê me wî kuştiye. Hineka ku Îsa Xwedê ye, ev dido, ev herdû çûne hîlakê. Ev mala vana xerab bû. Di dev gotin em misilman in, em xwey kîtab in, em xwey sinnet in û Xwedê qebûl dikin, ema bi vê kelîma xwe kafir bû. Got Îsa kafir e. Neûzûbîllah. Yani ev gotin jî têrî ev gotin jî têrî dike ku em guneh bikin. Ew jî kafir bûn. Hineka ku Îsa Xwedê ye. Wî ji heddê wî derxistin. Hineka wî negihande heddê wî yanî wî ji heddê wî kêmtir kirin. Pêxember bû wî kirin kafir. Hineka wî ji heddê wî derxistin. Pêxember bû wî kirine wî kirine Xweda. Rast e. Ev ye jî. Ê te jî ya Elî. Di qisim wê di riyê te de jî herine hîlakê. Hinek wê bêjin Elî kafir e neûzûbîllah. Divên kafir e hinek jî. Û pê re herbê kirin. Di nava wan de însan sahabî hatine kuştin. Hineka got ku wela Îsa Elî pêxember e. Got pêxemberî ji Elî re hatiye û daye Muhammed ya Muhammed bi awakî jê standiye. Wer neyê. Gunah ev in. Bi çi dibe? Îstersen îtîqadî dibe. Îstersen bi destê xwe dibe. Îstersen bi zimanê xwe dibe gunah. Gunah mezinê wan a hene piçûkê wan. En mezin me got çi ye? Şirk e. Şirk e. Neûzûbîllah ku şirkê çêke. Bi dû re qetl e. Bi dû re qetl heyata însana hindakirin e. Bê sebeb. Tabî qetl di îslamê de heye ne ku tune ye. Wextê mûcibê qetlê ve însanekî bikuje wê ew jî bê kuştin. Haşa hinek tişt hene gerektiyê qetlê dike wê bê kuştin. Feqet bê sebeb rabe însanekî mesûm bikuje ew însan yanî eger qetla wî helal bike bikuje ji xwe û kafir e. Qetla wî helal neke bê misilman e misilman olarak wî kuştiye ew wê gavê gunekar e wê çaxê Cezayê wî di dinyayê de wê xwînekî kuştina wî ye, wê wî jî bikujin we ya xwe dide ku efû bikin wê xwînê bide, karin bê xwîn jî efû bikin. Heqê weliyê heye jê re. Belê Seyda ez vê bipirsim di vê navberê de yanî em behsa kuştinê û ya neheq dikin ya ê îro em lê dimêzinin di nav miletê me misilman de di dewletê misilman de qetleke zêde heye. Hinekî dem behsa vê bikin bi destûra we. Ev ez ê werme wê derê. Belê. Ez ê werme wê derê. Sebebê wî em ê bibêjin. Gune Îbnu Hecerê Heytemî alim ki ji ulemayê Îmamê Şafiiya ye. Kitabekî çêkiriye navê wê Ez Zewacir. Tirkiyê wî jî heye, erebiyê wî jî heye. Ê ku bixwaze dê bire. 467 gunahê mezin hene. 467. Evet. 467 gunahê mezin bi sayî hene li vê dirê vana mezin in. En mezinê wan e me got şirk e, bi dû re qetl e. Bi dû re guneş gunehê mezin heye. Yanî qetl jî gunahê mezin e. Haşa yek tareta xwe di rê de jî bike ew jî gunahê mezin e. Ava ferq nabeyne wan re zaf e. Rast. Ferq nabeyne wan zaf e. Sebebê gunaha ku em dikin sebeb ew e tirsa Xwedê tune. Ji Xwedê natirsin. Îslamiyet di Kurd de zaf zeîf e, gunah li wirê zaf tê kirin. Îslamiyet, alim, ilm li kwê derê zeîf e, gunah. Hem di navbeyna zilama de, di navbeyna genca de, di navbeyna pîreka di wirê zehf tê kirin. Ciyê ku îslamiyet tê de quwetlî be, alim tê de quwetlî bin, tedrîsat tê de hebin, dûr de guneh erê tê kirin li her derî di wexta pêxember de jî guneh hate kirin. Feq bê guneh tune ye. Heta Rebbê alemê dibêje yanî bê guneh ji xwe îslam însan nabe, ummet nabe. Dibê eger ku hûn guneha nekin, hûn guneha nekin, hûn bêjin em temam guneha nakin, wê Xwedê we îmha bike, we îhlak bike, ji dinyayê we we biqedîne. Wê hinek însana ku bîne wê guneha bikin, Xwedê tobe bikin, Xwedê gunahê wan efû bike. Bê gune nabe. Ji ber ku ev îmtihanek e. Ji bo îmtihanek e. Em dinyaya îmtihanê em bêjin. Pêxemberê Xwedê dibêje, Rebbil Alemîn di hedîsa Qudsî de gotiye. Kuntu kenzen mexfiya. Kuntu kenzen mexfiya. Ez defînaka veşartî me Xwedê gotiye. Ez defînaka veşartî me. Fexeleqtul xelqe liyarifûnî. Min xelqê xulq kiriye ji bo min nas bikin. Camêriya min nas kin. Efwa min nas kin. Ji bo ku Er-Raziqim min nas kin. Er-Rahim Rehîmim min nas bikin. Er-Reûfim min nas bikin. Ku însan natana vê xezna hanê nedihate derxistin. Ew bi wasîta kî hate derxistin? Bi wasîta pêxember hate derxistin. Özel olarak bi wasîta Muhammed hate derxistin aleyhissalatu vesselam. Belê. Bê gune nabe. Îlla wê gune bê kirin. Lakîn Ji gunê re çawa însanekî ku nexweş be, îlacê wî çi ye? Ya surim e, ya şirûb e, ya heb e, ya tedawî ye. Tiştekî didêkê doktor. Tedawiya gunaha tobe ye. Tişkî tune ye. Belê em der, berî derbasî tedawiyê bin Seyda ez we bidim sekinandin em paşê dewam bikin. Ez peyvê bidim mamosteyê me êdî jî Seydayê me êdî Profesor Doktor Abdurrahman Canda. Ma gomê bi çandê dest pê kin ez ê guherînim mamoste çima behsa gunehan kir. Ji ber wê ez dixwazim em bi di îslamê de behsa îsrafê bikin. Lewra wekî Seydayê me got ew jî gunehekî. Ne wisa tişta ku çi bê em îsraf bikin em dikarin bêjin gunehe çawa Seydayê me got gunehê mezin û piçûk tune ne ev jî belkî rêza wê diguherê lê li gor me îsraf jî di îslamê de ji xwe guneh e. Em ê behsa avê bikin ya ez bêjim av Çima jiyane destpêkê de û di Îslamê de çawa dest pê dibe? Belê. Gelek spas. Yani av tenê tiştin hene bi qîmet in. Tiştin hene bê qîmet in. Belê. Di jiyanê de tenê di heyata me de em gelek tişta wilo em dibînin. Em gelek tişta dihebênin, tişna nahebênin. Qîmetê dine tişna, qîmetê nadine tişna. Vêca wextê ku em jiyana xwe dimêzênin, em bi ya hema te avek jî neda me. Carnek xeberdan newlo ma te avek jî neda me. Em çûne mala filan kes avek neda me. Avek jî neda me. Ya weke me di vê xeberdanê de weke av wilo tiştekî em dibê tiştekî wilo bêqîmet tê fêhmê. Lê belê wekî dî em dibê av bingeha jiyanê ye, bingeha heyatê ye. Her tişt bi avê ye, bê av nabê. Niha em ê bêjin weceelna kulle şeyin hey min el ma. Dibê her tişt her tiştekî ku jiyana wî heye Me ji avê çêkiriya. Her tiştekî bi can ji avê çêbûye. Giya, şînayî, dar, însan, heywan her tişt bingeha we av a û jiyan bi avê dewam dike. Bê av jiyan jî nabe. Ha demekî bingeha her tiştî av a. Bê av ti tişt nabe. Bi avê em hem geş dibin, em bi avê paqij dibin, em bi avê kêfxweş dibin, em bi avê heyata xwe, jiyana xwe berdewam dikin. Ha vêca em dibêjin çi? Em bê heyat bi avê ye. Bê av jiyan, heyat tune. Tune. Li ba me tiştekî besît xuya tê xuyanê. Tiştekî piçûk bêqîmet xuya dike. Lê belê Tiştê di heyatê de, di heyatê tiştê herî bi qîmet av a. Herî qîmet. Mesela em bêjin mesela cihê ku av nebê çol a. Rast e. Axa ku bê av bê ax e qûm a. Ziwa ye. Cihê ku av nebê jiyan nîne. Însan xwe jê dûr dikin. Tenê pêşî em bê mesela ev çolê sehrayê mezin însan tê dijîn. Kin çima hingî av tê de hebû. Heywanet, kulîlk, kêzik, dibê çi Cihê ku av hebe xwe li wir digirin. Rast e. Çivîk, çûk,. Dibe çi? Ê di dîrokê de jî dema em dimeyzênin heme qewma xwe li cihê ku av heye xwe girtine. Wextê ku av hebe însan hene. Av nebe însan tune. Ku av mesela li çiyakî av hebe ew av şînayiya xweş e em dixwazin hene. Ku av tune be ne yanî bê çi gur jî xwe lê nagirî. Gur û mar jî xwe lê nagirin. Wilo dimêne tehtek wilo ziwa bêxweyî vêca te bi avê anî me got Av heyat a. Av xweşî ya. Av huzûr a. Av yanî jiyana me pê dewam bike. Ji ber wê vêca dîn jî dîn jî bi avê ava ya. Em dibê çi? Em dibê mesela paqijî nîvê îslamiyetê ya. Ne wilo? A paqijî nîvê ê çilo çêdibê? Ke em lê mêzênin destmêj bi avê ya. Limêj bi destmêjê ya. Limêj bi destmêjê ya. Bawerî bi limêjê ya. Te hemû pev re girêdayî ne. Wextê ku av nebê hemû dimênê çik. Hemû ne dibê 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 li ortê dimênî. Te dî şîroveyeke wisa jî heye. Em dibêjin ya paqijî nîvê îslamê. Dibê ya û dilê me paqij e. Em behsa vê paqijiyê nakin. Şîne hin kes şîroveyê wisa jî dikin. Ew xapandin e. Ew xapandin. Em xwe tenê yekî tu dibê birayê min te Em musulman in. Em musulman in. Jiyana xwe bi gora İslamê em de dijîn. Dewam dikin. Ê İslamiyet tişta ji me dixwazê. Ne wilo? İslam paqijiyê ji me re dixwazê. Paqijiya qelb dixwazê. Paqijiya cila dixwazê. Paqijiya çewra dardora xwe dixwazê. Û îbadetê dixwazê, taetê dixwazê, qenciyê dixwazê. Ê ev e İslamê ê wextê yekê ji va diqerêjî, diqerêjî, diqerêjî. Di qerejiyê de, di gemariyê de digo xeniqî. Ê dibê wela dilê min paqij. Ê birayê min ez dixwazim tu zahirê te paqij bî. Kes nikarî were dora te newse ya tişta herî hesan ev e. Ê dibê qelbê min, ê birayê min tamam qelbê te tevî ser serê min ser çavê min lê belê gerek cilê te ser û barê te paqij bê. Vêca ew mijar Ewa gote ku qelbê min paqij e ew xapandin e. Gerek qelbê me paqij be. Ama pêşî yani em çilo fêm dikin ku mesela yek qelbê wî paqij e, taetê wî, îbadetê wî, têkiliya wî bi însana re, rabûn û rûniştina wî, cihê wî, warê wî ku paqij be, wela tu paqij bî. Em zahirê dimêzînin. Ya qelba Xwedê zanê. Ya qelba Xwedê zanê ew tu Xwedayê xwe. Ama em li zahirê dimêzînin. Ka tu dikê dinakê. Vêca ser mijara me av a. Heqeten av. Av medeniyet a, av heyat a. Hebûna avê gelek xweş e ama tinebûna wê Zehmet e. Zaf zehmet e. Te weke ku got tinebûna avê jiyan jî tinçê. Rast e. Dar diçin, şînayî diçê, yanî çewre diçê. Ji ber wê qasê gerek em sehv wilo em qîmetê bidin avê. Em sehv qîmeta avê bidin. Tenê di dîroka me de nav me kurmanca de nav Tirkiya de çi nav dinya sehv qîmetê nan didin ne wilo. Rast e. Parîk nan li erdê bê dirakin, maç dikin, dixine çi. Bi av jî gerek wilo bê. Gerek cihekî ku av hebê em lê bine xweyî. Ew av dora wê em paqij bikin. Em çawa muhafaze bikin. Çawa ku ew av ji bo wî ku neçikê em Çiqa wisa em xeyreta xwe nîşan bidin û yekî ku mesela bela xwe li avê bide. Çawa bela xwe li avê avê gemar dike, cihê wê xera dike, dilewitênê. Gerek em jî bi birayê min tu çi dikî? Ev heyata me ye, ev jiyana me ye, ev nîmeta Xwedê ye. Nîmeta Xwedê herî mezin di vê dinyayê ya ku em çav dibînin av e. Me got her tiştê bi can ji avê ye. Însan ji avê ye, heywan Ji avê ye. Şînayî dar ji avê ye. Ji avê ne û jiyana we jî bi avê ye. Bê av nabe ji xwe dema av qut dibe em çiqa fêm dikin zehmet e ne wisa. Ceyran hebe jî dibe, ceyran diçe jî mesela heyat dewam dike. Lê dema av diçe em nika serê xwe bişon, em nika xwarinê çêkin, em nikarin herine lewabo. Gerek em bifikirin ya bê av ew ê çilo bê. Heyateke bê av. Dibêjin ya pêşerojê de wê şerê avê derkeve. Su savaşları tê gotin ya me Seyda. Vêca niha li gora çîka te em ê pêş biherin vêca di Di İslamê de jî em bêjin. Vêca em ê bêj. Bingeha her tiştî av a yanî dîn girêdayî bi avê ya. Weke me got des paqijî nîvê İslamiyetê ya ê wextê çima dibê paqijî nîvê yanî îman Îman girêdayî paqijiyê ve ya. Yanî muslimanekî ku ne paqij bê, muslimanekî ku paqijî li balê nebê, Heqêten gerek ewilo hesabê xwe bikî ka ez Musliman im ne Musliman yekî we ne paqiş bî. Lê em vê çawa şîrove bikin Seyda? Mesela krîtera paqijiyê çi ye? Îro em dinêrin elhemdulillah em heme Misliman in wisa lê hin ji me pir dibê wala nexweşiya paqijiyê pê re heye ev gelek titîz e. Hinek dibê ya wala filan kes bên jî tê em nikarin herin mala wa. Yanî krîtereke vê tune. Îslam çima ew qasî girîngiyê didê vê yekê? Te xweş girêda Denge. Em bê denge her tiştî de denge lazim e. Rast e. Bê riya yanî riya em dibê orta yol. Di her tiştî de gerek em wê bimeşînin. Mesela em bê bê paqijî nabê yekî got nexweşiya paqijiyê pê re hebê ev ew nexweşiya. Mesela em bê Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam destmêj digirt. Destmêj bi lîtrek av digirt. Yani pêxemberê me bû. Lîtrek av tu lê dinêrî hindik e. Mînaka me bû. Nehat bû ya ew pêxember bû. Birayê min ji xwe û rêberê me bû. Divê em li gor wî herin. Şûştina xwe yani li gora dime 3 û 5 ara 3 lîtra û 5 lîtra da. Mesela dibê mesela galonekî û qasî mesela diya me Ayşe dibêje galonekî û qasî destmêj digirt em em wê em îro wê galonê dipîvin Ara 3 û 5 lître ye. Ê îro keş me bi vê Vêca em emel denge. nake. Niha te got ya ez hineka niha ez dikevim dikevine banî û nikarin derkevin. Ha, Tankêrek av xerc dikin. rast e. Ya ji bo Xwedê eyb e, şerm e, heram e. Ev çi ê dibê ez tahir nebûm. Ya xweha min, birayê min. G- Tê xweşoyê tê derkevê destmêj. Careke, du care en zêde sê. Wextê bû ser sisiya dibe îsraf. Ha niha te got denga wê ew e. Em ê bê denge lazim e. Riya orte lazim e. Gotiya carekê kîfayet e, sê cara sinet e. Cara yani ya hindik careke ya zêde zêde sê care. Wextê sê sêr sê cara ket ew dibe îsraf. Vêca şûştinê de, paqijbûnê de, Destmêjê de. Wekî dî di heyata me de, di jiyana me de gerek denge hebê. Wextê tewa me destmêjê de got, me di xweşşûştinê de got û wekî dî jî mesela niha carekê ez karim bê yan dewam bikim yan Ne ne kerem ke. Carekê aleyhissalatu vesselam peygamberê me bal sehabîkî xwe vediçê. Bal sehabî vediçê dimeyzê wekî got te çawa kerem kirî û xwe xwe dişidênî û havîre destmêj digirî û dizîvirê carekê destmêj û carekê digot çê bû çê nebû çê bû paqij bû paqij nebû got tu îsrafê dikî. Got ya Resulallah ez destmêj dikirim destmêjê çawa îsraf nabî? Got li ber em bê çi okyanûs ew behra mezin tu li ber behreke mezinî mezin bî. Got tu avê zêde îstîmal bikî, tu zêde xerc bikî ew îsraf e. Ber behreke mezin dibê. Aveke pir zêde heye ew jî dibê îsraf. A got zêde xerc bikî ew dibê îsraf. Vêca nêrîna îslamiyetê ev e. Paqijî lazim e, herî lazim e. Bê paqijî nabê, bê paqijî dîn kamil nabê, bê paqijî îman çê nabê. Ev yek. Wextê de paqijî te aşirî herê te îsrafê dikî. Îsraf jî çi heram e. Vêca di wir de denge lazim e. Vêca gerek tenê de nîmet hene. Xwedê Teala gelek nîmet da me. Gerek em qedr û qîmetê nîmeta zanibin. Wa Nîmeta em îsraf nekin. Weke we qet xilas nabin em tev negerin. Ayn. Em wisa Ta te got çemê çemê Cizîr li aliyê me dibê şatê Cizîrê şatê bota yağ bê têra milet nake dibê wê xilas bibe. Gerek îsrafê nekin. Tiştê lazim heta lazimî em ê bikin em xwe ji wê jî navedin. Illa em ê kin Yani Müslüman bi gemarî nabê, Müslüman bi qerejiyê nabê, Müslüman go ne paqij bê nabê, Müslüman bêhn buxar bê nabê. Lê belê ev jî bi tişkê bê em bê çi bi hevsengiyekê dengê. Bi hevsengiyê bi maqûl, bi normal ew ê dengê de ew ê destmêja xwe jî bigê, xwe paqij bikê, cilê xwe jî, dora xwe jî, çewra xwe jî hemûkî paqij bikê bi dengê wê çê bikê. Em ê di çandê de behsa van bikin Seyda. Em straneke guhdarî kin. Bila milet şiyar bibe niha ez bawer dikim hûn taştê hazir dikin. Misliqê xwe vekirî nehêlin. Seydayê me li ser ve disekinê. Taştiya xwe hazir kin. Piştî straneke hûn li ser taştê em ê jî li vir berdewam bikin. Kerem kin. Rindekê rindekê rindê. Lê rindê rindê şêrînê delalê rindekê rindê. Çavê te reş û belekin belekin ez mame li bendê. Çavê te reş û belekin belekin ez mame li bendê. Ew rêya dûr ez nikarim, nikarim derkevim werim. Ew rêya dûr ez nikarim, nikarim derkevim werim. Çokê min derman nemaye, nemaye ez bê halim. Çokê min derman nemaye, nemaye ez birîndarim. Lê rindê rindê rindikê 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 rindê. Lê rindê rindê şêrînê delalê rindikê rindê. Çavê te reş û belekin belekin ez mame li bendê. Çavê te reş û belekin belekin ez mame li bendê. Saeta xweş dengê te her li dinê bê. Ez ê bi çend peyama berdewam bikim. Paşê li gor min mamoste bi rastî nêrînê we gerek bi qîmet in. Ez dixwazim ser mijareke hûn çend şîroveya bikin. Peyamek hatiye. Peyamê bi vî rengî gelekî tên. Çend şîroveyan bikin ê kêfa min werê. Ez ê herî dawî wê bixwînim. Dibê merheba mijara we îsrafa avê ye kêfa min gelekî hat bi rastî ji ber ku ava vexwarinê her ku diçe kêm dibê lazim e her kes baldar bê û haydar bê. Eger av nebê nabê. Carna ez dibînim. Xweş kiriye. Gelek baş bi kurdî jî nivîsandiye mamoste. Carna ez dibînim destê xwe dişon, destinmêj digirin, riya xwe diqusînin an jî firaxa dişon, av bele sebeb diherikê. Her ku diherikê ne xema wan e. Ez wan hişyar dikim lê ditirsim ku rojekê seba vê hişyariyê li min bixin. Îşallah tiştekî wisa nebe, bi rastî divê em heme hej vê hebin ne wisa mamoste. Xwedê jê razî be. Kî ast kiriye xweşik ast. Navê xwe ne nivîsandiye lê peyameke dûvdirêj nivîsandiye. Spas dikin jê re. Em jî spas dikin. Ji Rihayê Mehmet Tuncel dibê ji bo Abdurrahman Xoca ez gelekî silava dişiyênim roja we bi xêr bê. Mijareke gelekî baş e li ser çandiniyê pirsî ye. Em ê bîstik din dîse bi mêvaneke me yê dî re ji dûr ve girêdana xwe pêk bînin ser avdana çandiniyê jî me bisekinin. A peyama ku ez dibêjim jî ev e. Yanî ev mijar gelekî mijareke piçekî li gor min. Absürt ez bêjim. Ji bo her du seydayê jî ez ê bipirsim. Gotiye merheba ez dixwazim bi taybetî ji mamosteyê me yê dî seydayê me yê Kozdikê bipirsim xebata bi jinekê re anha hûn li wir xebatekê dikin caiz e yan na hûn dikarin ji mamosteya bipirsin ez ê jî li ser vê çend gotina bêjim lê Seyda ez wisa ji we bipirsim. Yanî îro di jiyana me de em jin jî karê xwe dikin û her kes li gor edeb û rêza xwe helbet îşê xwe dike. Îro bavê me, birayê me, xanimê xwe dibin doktor dibê bila jineke doktor bê. Em wan nedin xwendin û ew jî tune bin ne wisa. Yan jî divê em pîrekê xwe piçekî wan bi hişmendiya wan zêde bikin. Peyamên bi vî rengî gelek caran em dibînin yan jî nêrînê di nav milet de jî wisa hene. Hûn dikarin çend gotinan li ser vê bêjin? Çawa zilam ferdekî ji efradê vê toplumê ye û îş û emel jê re ferzulkîfayet e. Yanî doktorî di nava îslamê de ferzulkîfayet e. Rast. Gere hinek ji me doktor bin. Hiqûq, zanebûn ferzulkîfayet e. Heta marangozî. Heta tirzîtî bi tûn sinet di îslamê de ferzulkîfayet e. Wextê ku em xwînî sinet nekin, em xwînî hinek şixula nekin, em ê herin dewletê başqe ji kafira re wî îşî bidine kirin. Bi wan re bidine kirin. Îndî di vir de ferq naxe navbeyna zilam û pîrekê. Pîrek jî ku bi wê wezîfê rabe û wî îşî bike wê ferzulkîfayetê eda dike. û zilam jî rabe ferzî kifayetê derke. Ema zilam û pîrek bi hev re karin bixebitin, evet karin bixebitin. Karin di cîkî de ser sinatekî eger makîne dibe, eger îş dibe, emel dibe, li derva dibe, li hundir dibe, karin bi hev re bixebitin. Ema bi şertê ku sisê bin. Yanî ne di do bin, Îslam wa dibêje, ne di do bin. Wextê ku ê sisiya jî hebe. Ya di pîrek û zilamek in. Ya xwe de di zilam û pîrekek in. Pîrekek û zilamek di îslamê de bi tenê di xilwet, di navê wî dive xilwet. Navê wî dive xilwet. Bi tûnî mezheba, eger şafî dibe, henîfî dibe, malikî dibe, hembelî dibe, çimkû xilwet bi lafzê hedîsê ha, hedîsa sarîh hatiye men'kirin. Xilwet bi tenê bûna di diya bi hev re. Wextê ku zarokek jî li bala wan ba wan heve mumeyîz be, mumeyîz be, xilwet radibe. Karin bi hev re bixeftên, karin bi hev re nan bixwin, karin bi hev re yanî her îşî wextê ev îş niyet e. Niyeta însan Îslamê gotiye, pêxember dibê sallallahu teala aleyhi ve sellem, niyeta mu'minê ji emelî wî efdaltir e. Niyeta mu'minê ji emelî wî efdeltir e. Hinek însan hene dixwazin hinek tişta bikin feqet nikarin bikin. Digihîje wê xêrê. Hinek hene wî tiştî dike feqet bê niyet dike. Niyeteke xerab dike. Niyeta xerab dike dîsa ji wê xêrê mehrûm e. Îndî wextê ku niyeta meriv baş be, wextê bibin sisê, wextê bibin sisê ne di do. Di do bi tenê di cîkî da bin, eger şev be eger roj be, eger xanî be eger çol be, ev ya bi kêr nayê di îslamê de. Feqet ku bûne sisê, ku bûne sisê, îndî di zilam û pîrekek û ya di pîrek û zilamek bin, ew xulwet radibe îndî. Welew sebiyê mumeyez be, mumeyez 14 15 salî be, ew jî li ba wan be, ew radibe. Karin wê gavê bi hev re bixeftên, karin bi hev re îş bikin, karin bi hev re yardim bikin, karin bi hev re mijûl bibin, karin her tiştî karin bi hev re bikin. Wê gavê ew dibe. Înşallah em bêjin bersiv giha bê we ez dixwazim hûn jî çend gotina bêjin. Belê. Yanî li ser çi dipirsin texmîna min îro em li vir bernameyekê dikin gelek cara hûn şîroveyên wisa dikin normalde ez peyamê wisa naxwînim lê ji ber ku du seydayê hêja li vir in çend gotina ez bawer im hin kes heq dikin ez wisa bêjim. Yanî dibêjin îro pêşkêşvan jin e du seyda jî li vir in em çawa seydayê me got em jî îşekî dikin li ser vê piçekê ez pir bi derd im ez bawer im seyda biborin hûn dikarin çend gotina bêjin em ê kêfxweş bin. Te dît têkiliya însana pev re di heyatê de, di jiyanê de tişkî lazim e. Însan ji hev re dibine alîkarî. Jin û mêr di jiyanê de îllakî bê alîkarî nabê. Û îslam jî wisa heyateke yeke ku wisa dewam bike dixwaze. Wextê ku heyateke dewam bikê bi jina re û bi mêra re ji her du jî lazim e. Çunkî nîvê topluma me em bê çi jin in nîvî jî mêr in. Weke Seyda jî kerem kirî bi edeb, bi usûl û bi exlaq û bi niyeteke safî mijûla jin û mêra re dînê me de jî ne heram e. Bi edeb, bi usûl, bi exlaq. Got bibê bi vê usûlê de û ne ne em bê ne ne veşartî bê diyarî bê û bi meseleke civakî bê yanî eleqedarî milet bibê Dînê me ne mani'ê vê ye. Wextê ku edeba me hebe, usûla me be, exlaqê me hebe û niyeteke ne xerab be, bi usûl de însan yanî jin û mêr karin pev re bixebitin jî, pere biaxifin jî. Tabî şertê wê hene, şurûtê wê hene. Gerek ne bi serê xebitî bin, gerek bi usûl bin, gerek bi exlaq bin, gerek tiştê yanî ne eleqedarê wa be xeber nedin. Bi vî awayî têkilî ne heram e, ne guneh e û di dîroka Îslamê de ez karim gerekî bêjim tabî mijara me ayrî ye. Bersiv giha bila mijar jî pir belav nebe ez jî wisa bêjim dayika me Hatîce jî bazirgan bû û bazirganî dikir û di kurmancî de jî çawa dibêjin ya şêr şêr e çi jin e çi mêr e. Ez barim ev kesê wisa niyet xirab êdî ez dixwazim gotinekê ji wan re bêjim ji ber wê min peyama we xwend. Hêvîdar im hûn gihane bersiva xwe. Ez ê jî berdewam bikim bi seydayê xwe re. Me got tedawiyê em li wir sekinîn. We got tedaviya gunehan tobe ye. Ji wir hûn dikarin berdewam bikin. Evet. Tobe yanî însanekî çiqa xwe bi avê bişû, bi deterjanê bişû, çiqa xwe paqij bike, cilê xwe paqij bike heta tobe neke guneh naçin. Tobe bi avê naçe. Tobe deterjanê naçe. Em behsa paqijî û avê dikin Seyda. Erê tobe yanî guneh bi tobê diçe. Rebbê alemê di Qur'ana Kerîm de Pêxember aleyhî selat we selam di hedîsa şerîf de neler neler ayeta hedîsa ji tobê re gotine. Ji heqê tobê de gotine. Tobe Ji însanekî re serbest e, derê wê vekiriye ji temamê gunaha. Ji temamê gunaha îlla şirk xaric di haletê şirkê de şirkê tobe bike çênabe. Feqet muşrik wextê musulman dibe el îslamu mahin lîma qeblehu. Hedîsa Pêxember heye aleyhî selatu weselam Îslam mehû dike wan gunehê berê xwe. Di wextê sehabiya de Pêxember aleyhî selatu weselam wan însanê ku pêxembera zêde herbê dikirin. Zêde neyartiyê dikirin. Feqet weka Xalidê kurê Welîd. Xalidê kurê Welîd sebebê hindakirina Uhudê Xalidê kurê Welîd bû. Feqet paşî ew Emrê kurê As Li Mekkê bi hev re ew kirin mijûl bûn. Her du jî lîderê Mekkê, her du jî pehlewanê Mekkê got em ê herin ba Muhemmedê bê misilman bibin. Nava Mek û Medînê ê ku çûne 450 500 kîlometre heye. Li devê xwe siwar bin her du hatine ba Pêxember aleyhî selatû weselam. Digel ku wê zirarê dabûne sehabiyê Pêxember û herbê pê re kiribûn û xwînê rêtibûn, Dîsa pêxember wextê camiyê de çav wan ket ku li derî wahî Xalid û Emir in. Emir jî ji qebîla Sehliya bû, zilamekî betil bû. Pêxember zêde kêfxweş bû. Ji şirkê dagergen hat. Wextê ku şirk dev şirkê bê berdan, Demeka Rebbê Alemê wê şirkê piştî wî jê re sorbîş nake navê tu çima tu muşrik bûyî. Tu kişî ketiye Îslamê. Gunahê dinê ev yanê qetl e, ev ya zinya ye, ev ya araq e, ev ya qumar e, ev ya faîz e. Wextê ku însanekî jê tobe bike daîmen di xutba de xutba de daîm tê xwendin, xutbe dixwîne. Et-taîbû mine-zenbî kemen la zenbe lehu. Her hefte Xetîbê me li ser mînbera vê ya ji me re dixwînin. Ê ku tobe dike ji zenbê ji gunaha weka ku gunehî wî tine bin. Weka di hedîska din de pêxember dibêje sallallahu teala aleyhi ve sellem ê ku tobe bike ji gunaha yekunu keyewmin weledethu ummuhu. Dive weka wê roja ku diya wî wê weldandiye. Ê diya wî wextê ku weldandiye sabî bûye hatiye dinyayê gunê wî hebûne na gunê wî tine bûne. Dibe weka wê rojê. Ew gunahê ku meriv jê tobe bike şertê wê sisê ne. Şertê tobê sisê ne. Yek, gereka carekî meriv poşman bibe ji wî gunehê ku min kiriye ku ez îndî hew dikim. A didiya gere ez qelbê xwe da wisa çêkim ku ez îndî hew dadigerim bal vî gunahî va. A sisiya gereka ev heqê ku li ser min ve li mêj be gere ez qeza bikim, zekat be gere ez eda qeza bikim, heqê însana be gere ez bidimê kê Evana şertê wî sê ne. Ku nabeyna Xwedê û însana da be. Ku nabeyna Xwedê û weka li mêjê, weka rojiyê. Ti eleqa îbada bi van bi van bi gunaha ra tine ye. Însan kî li mêj neke ji xwe ra li mêj nake. Însan kî rojî negre ji xwe ra nake. Zekata xwe nede ji xwe ra nade. Ev ya heq şertê wî sê ye. Feqet wextê ku guna di nabeyna ebd û ebd Xwedê û ebd da be. û nabêne ebd û ebd da be. Mesela însanekî malê wî xwariye. Mesela ji însanekî xeybeta wî kiriye. Ya haşa haşa tikî pîs pê kiriye. Ya kurê wî kuştiye, ya birî wî kuştiye. Ev însan, ev tobe şertê wî dibe çar. Dana wî heqî, helalkirina wî xweyî. Xweyê guneh helal bike. Îndî tobe Ji ser her kesî wacib e. Heta Pêxemberê Xwedê dibê sallallahu teala aleyhi ve sellem diger ku Xwedayê Teala temamê gunehî wî efû kiribûn yanî gunahî ji xwe tune bûn tev gotîn la yexfiru leke ma teqeddeme min zenbike ve ma teaxere. Çi dibêje Pêxember aleyhi selatu ve selam? Ez rojê heftê cara tobe dikim. Ez rojê heftê cara estağfirullah dibêjim. Estağfirullah mana wî yanî taleba xefrandina gunayê xwe, efûkirina gunayê xwe ji xwe dikim. Mana wî ez wî dikim. Di rîwayetekî de dibêje, rîwayetekî de dibêje Rebbê alemê gotiye ez rojê, pêxember gotiye ez rojê sed cara tobe dikim. Ama kîjan rîwayet sehîh her du jî hedîsê ehadan e. Yani dawiyê de di rojê de bêyî hemdî xwe bi hemdê xwe tiştekî kiribê jî. Rojê sed heftê car weya xwe des hejar efa xwe dixwazî. Em çima ku nekin? Madem pêxemberê me digel wê meznaya xwe, digel wê şerefa xwe, digel wê cîhada xwe ku rojê heftê cara tobe dike. Tamam. Pêxember bi şev radibû li mêja dikir sallallahu teala aleyhi ve sellem. Heta piyê pêxember werimî. Piyê pêxember ji piya ku ber disekine, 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 disekine înca ê wî li bêja wî ne weka ê me bû. Ê me em qul huwallahu ehed, qul huwallahu, qul eûzü birabbil felq dixwînin û em diçine rikûê. Pêxember sehabikî dibêje Enesê kurê Malik, dibê pêxember bi şev li mêj kir min dî sûretê Beqer xwend. Xwedan min got ez jî dipey me. Got min got wela wê wê hera temam wê hera rikûê. Got min dî dest bi sûretê Alî Îmran kir. Pû wela biyayî cahê daha xweş kir. Got ez jî li pey wî me. Got dewam kir got hetanî ez hinek düşüncê nexweş bûm got ku ez ê dev ji mêjê berdim. Ew qasî westiya. Hew qas pêxember ji piya sekinî piyê pêxember werimî. Diya me Aîşe jê re got got ya Resûlallah qê Xwedê gunahê te yî çûyî û hatî tev efû nekiriye tu vê eziyetê didî xwe. Pêxember çi cewaba wê da sallallahu Ewela ekûne ebden şekûra. Ewela ekûne ebden şekûra. Madem Xwedê vê qeciyê bi min kiriye, ez ê ne me ebdê şikrî wî nekim. Gereka em gunaha nekin ji bo şikriyê Xwedê. Ew însanê ku gunaha bike, kesînlîk li ew şikir nake. Şikriyê Xwedê nake. Lê hinek cara te dî bê hemdê xwe carna hinek guneh têne kirin, hinek bi hemdê xwe têne kirin, belkî ferqa vê tune bê yanî em Ê ku bi zor îkrah, îkrah babekî şerîetê ye. Îkrah Yanî ku meriv kitêbê şerîetê ê fiqha îslamê veke, babil îkrahî heye. Îkrah jî şertê wê hene. Ku însanekî bê tehdîdkirin bi kuşt nefsa xwe kuştina xwe ya xwe de bi bi hindakirina ezakî ji ezayê canê xwe ew dibe îkrah. Wî gunehî kare bike wê gavê. Feqet Bi zor çawa dike? Yanî toplumekî de ye ku neke ew toplum tev wî gunahî dike. Wela ez ji wan re muxalif bibim wî ez ê wê hinkî têkeme ber çavê wan a. Ev ya ne îkrah e. Ev ya ne îkrah di îslamê de însanekî hate tehdîdkirin bi kuştina nefsa xwe. Yani got em ê te bikujin û zane jî wî wî bikujin van însanan. Ya xwe de em ê piyê te jê kin, ya destê te jê kin, ya heşa em ê guhê te jê kin, ya em ê awakî te ji te bikin. malbata wî jî Ev ya dibe yani. şerîetê de di her çar mezheba de îkrah şertê wê ev e. Feqet ku tiştekî din tune, hingî derave vî îşî bike loqê tu bi tenê bûyî misilman. Ya wela eyb e ez nekim wê gavê ya daweta kurê min e ya daweta birê min e ya daweta qîza min e ez ê jî ravim hinkî xwe nava wan da bihejîm nava pîrek û nava yanî ew ya ne îkraha e. Yani divê tiştên nefsî hebin. Ne tiştê gereka gereka tehlîke hebe li pêşiya wî. Ê baş. Îndî van gunahê hana weka ku me berê got Îmamê Îbnu Hecerê Heytemî El-Zewacir fî îqtiahil kebair yanî 467 gunaha mijmartiye. Vana jimartiye. Îmamê Muhammed Zehebî eslê xwe Sîlwanî bûye. Feqet aîla wî goç bûye şûya Misirê alimekî mezin e. 40 celd 40 celd di heyata Îslamê de kitaba wî heye. Ewî jî 67 gunehî nivîsindiye vanena. Evana tev guneh in. Îndî Ji van gunahê ana hinek jê zaf mezin in, şirk e, weka qetlê, weka araqê, weka haşa pîsîtiyê, weka van. Hinek guneh hene, haşa me got, berê me got, însankî ser riya amê de, ya xwe del ber siya ciyê siyê xwe tê de rûdinê, diçe haşa tarada mezin dike. 60 guneh ji van gunahê mezin Reb pê Xwedê di Quranê de, pêxember di hedîsê de lê lenet kiriye. Lê lenet kiriye. Mesela pêxember di hedîsa wî ku mer bixwîne basa lanetê pêxember 60 guneh hat xweyî wî hate lanet kirin. Mana lanetê çi ye? Mana lanetê ew e dûrbûna ji rehmeta Xwedê ye. Baş e, hûrguliyê wê em paşê berdewam bikin. Belê, belê. Hinekî jî em peyvê bidin Seydayê me Belê, bila kerem aciz ke nebe. Seyda, me behsa îsrafa avê kir, vêca hinekî jî me ne ser çanda me. Te dî çand jî di vî alî de piçekî giring e. Wekî çawa Seyda got ya tu filan tiştî neke daweta kurê min e eyb e yan jî wê civak min rexne bike. Em jî hin cara lê dinêrin li gor civakê wek ku em tevdigerin. Di avê de jî, di xwarinê de jî, di vexwarinê de jî li gor çandê em bêjin aliyê avê em çawa şîrove bikin? Yani çanda Müslümana de û di çanda me de di Anatoliyê de av cihekî gelek girîng digirî. Şaira gerek helbest gotina, ser avê gerek xebat kirina, ji bo avê gerek tişt gotina û ew xweşbûna avê tenê wextê yek temaşe dike, yek sêra avê dike, ew huzûra ku didê yekî ser wê gotina. Bênayekî ferih dibe. Bênayekî ferih kirina. Vêca di di ber girîngahiya avê însana jî, însanê me jî di dîrokê de, niha de, ew ê pêş ve illa ew ê ser avê biaxivin. Ser avê dibêjin. Ser avê wextê golo ser avê yek xeber bidê hinek balkeşiyek çêdibê. Balkeşî çêdibê û yek hêdî hij avê dike. Wextê ku yek miho yanî însanek hij tiştekî bikê zêde wê muhafeze dike. Guh didiyê, guhdariyê didê. Wextê ku mesela te tiştekî xeber nedê, te qîmetê nediyê, tu guhê xwe nediyê, ê dalî tu qîmetê wî tiştî jî nizanî. Vêca wextê ku hijêkirina avê hebê û muhebeta avê hebê, xweşiya avê hebê, yek guh didiyê. Yek dibê ya ez ê mesela niha em çin em çine geştê tene bihara niha kulî vebûna dara vekiriya. Vêca em dibê cihekî ku dar vekirî şînahî herî lê belê ku avek li wir hebane çiqa xweş bû. Vêca wextê ku em wilo hijê bikin em ê pê zêdetir guhdar bidin. Vêca di vê mijarê de di vê mijarê de helbestê gerek xweş hene, xeberdanê gerek xweş hene, ser avê gerek hatina Wek mînak ya Feqiyê Teyran wisa ey av û av. Mesela Feqiyê Teyran derwêşekî mezin bû. Belê. Hem derwêş bû, hem alim bû û feylezofek bû. Feylezofekî heqeten yek li helbestî dimêzên heqeten yani mutefekirek, feylezofek nêrîna wî li heyatê, li avê, li çivîka, li tebîetê, li însana nêrîneke gelekî kûr, kûr û kûr. Tu çi mêzênê bi avê re xeber didî. Rast e. Di helbestê helbesta xwe yî meşhûr av û av bi avê re xeber didê. Û ji avê re yanî gelek tiştê wisa tenê Hesindayînê didin. A hesintaniyê diyê qîmetê diyê nizanim wextê me heye em wisa çend beyta em jê bixwin em karin jê re em wilo piçekî şîrove jî Em dengê we jî guhdarî bikin. Gerçi dengê me ez ê bi ne biçîkê bêjim. Dîsa jî em ê bi bîr bixin. Me ji wextê ku mesel ez edebiyata çanda kurdî dixwînim Yanî helbesta Feqî Teyran derheqê avê de wextê min xwend ev ez wisa gelekî kêfa min jê re hat. Min got însanek ji avê re bi avê re çawa xeber didê? Avê çawa tênê ziman? Bi muhabbeteke wisa mezin dikê. Kê avê tênê ziman. Bi avê re xeber dide, dibe av tu çawa zikir dikê, tu çawa îbadet dikê, tu çawa heyatê berdewam dikê. Tu çawa her tim wisa diherikê gotiye. Vêca wextê ku yek wê dixwînê, dibê wellahî çiqa şairê me, çiqa helbestê xweşik tê, alimê me, zanayê me û ev ev jî lazim e ji însanî re. Tenê çand, edebiyat, helbest wisa di jiyana însana de gerek girîng e. Gerek wisa meylayekî jî ji wa re heye. Mesela wextê dibê ez nizam ez ê beytekê di beyta bixwînim wextê ku lazim be ez ê berdewam bikim. Mesela dibê ey av û av, ey av û av ma ti eşqa ma ti bi eşqa mehbetê Mewc û pêlan tavê belav bê sekine û bê rahetî. Bê rahet û bê sekineyî yan aşiqê baxê xwe yî yan şubhetê qelbê me yî, carna dibê qelbê me yî carna dibê qelbê xwe yî, ji ji eşqa kê nate pitê. Dibê ev eşqa ta Ev hêjikirina te, ev herikandina te bi mihebeta kî ye? Bi hêjikirina bê betlandin. Bê tu nasekinî te tu diçê. Weke niha Seyda Kerem kirî ku gerek însan bi eşqa îbadetê bê. Tim û daîm bi eşqa Xwedê bê. Di dilê wî bê, bi îşê xwe jî, li mala xwe jî, bi aîla xwe re jî, bi çanda xwe jî, di nav însana de jî gerek eşqa Xwedê Teala bi însane re bê. Carna bi îbadetê da bi kar e. Ev tê guherandin. Vêca şibha wê bi tiştekî dibê bi heyata. Dibê avê wilo dibê heyat di avê de jî heye. Av ji îbadeta xwe dikê. Bi eşqa Xwedê Teala yanî bi hijêkirina Xwedê Teala herî diherikê û wextê diherikê zikrê xwe dikê. Wextê diherikê dibê te bi eşqa kê wilo diherikê. Vêca di çandê de mesela gelek hizmetê hene bi mesela tirkî jî dibê su qesîdesî. Ew jî qesîdeke gelek xweş e. Bi erebî derheqê avê de gelek helbest hatine gotin. Ne weke bi tirkî, bi erebî, bi kurdî. Qîmeta avê dibînin di her zimanî de, her çandê de. Bêje dibê da av dibê ew jî weke bê weke însaniyet de niha em dibê gerek em hurmeta însana bikin. Gerek em dilê însana neşkênin. Gerek em qedr û qîmetê însana zanibin. Ne wilo em di nav xwe de gelek vê xeber din. Eynî tişt gerek ji avê re bê. Bi wextê ku helbesteke wilo çêdibê gerek em qîmetê wê zanibin, em qedrê wê zanibin, gerek em hez jê bikin. Em çawa em wisa tedî li însana nekin, gerek em tedî li avê nekin, tedî li herikandina avê nekin. Te niha berê jiyan Li çolê bû, li derve bû, li çiya bû, li gunda bû. Ê hingî av di boriya de nedihat. Av di mistiqa de nedihat. Îro çawa ye? Bi rehetî di mala me hemiyan de. Îro av medeniyet pêş ve çûya. Av tê çi? Tê hemû mala. Di mala de ya. Vêce gerek mihebeta me got digel boriya de jî werê, di misliqa de jî werê gerek mihebeta me ji wê avê re bê. Em em yani em nehêlin li boşê herê. Li boşê biherikî. Li malê wilo li derve jî gerek em wisa mihebeta me ça te dît av kêfxweşiyê didê me. Niha em bê çi. Derûniya însana jî tesîreke erênî li ser dikin. Gerek gerek derûniyeke însan yani derûniyeke xweş didê însana. Mesela me her li her herêmê av hene. Mesela niha em li ku ne em li Enqere Qizilirmak di vir re derbas dibê. Mesela te got şetê Cizîrê di Cizîrê diçê. Mesela li Heskîfê çemê çemê Dîcleyê diçê. Li Rihayê Sêvînê ava spî heye. Ava spî. Wextê ji xwe niha ti jî çûye. Wextê yek çê serê wê ava spî. Wextê yek lingê xwe dixê nav wê avê de. Çiqa yek rehetiyê dî. Vêce ez wê dibêjim ewil qa rehetiyê didê me. Çima em rehetiyê nadin? Em ji me wê rehetiyê bidin. Gerek em qirêj nekin, gemar nekin, lê bi me xwedî. Me jê îstîfade kir, gerek em musaade bikin ku însan jê îstîfade bikin. Peki me behsa me peyva we birî lê me behsa çandê kiriya. Mesela bîstik berê we got pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem bi 5 lître ez bawer im got serê xwe şiştîne. Ê em îro ji xwe galona jî nade em dibê we gundiya wilo dikir. Em hema dûşê vedikin û em bin de serê xwe dişon derdikin. Belkî ji 5 lître hîn zêdetir jî av diçê. Çanda me çima guheriye dema em lê dinêrin Seyda em ji ummeta pêxember hatine sallallahu aleyhi ve sellem û em wekî ku em bi kurmancî de jî normalde pir em li ser dîn disekinin ya. Çima çanda me guheriye? Hinekî em karin behsa bikin. Em destê xwe dişon. Tê bîra min nisêbînê me maş dişiştin, mehel hemil ber avê diçû. Em wisa bêjin. Wala gerek em guhdar bin. Gerek em baldar bin. Wekî ku gerek em çiqa dixwazin av huzûrê bidê me, em ji avê rehet bikin. Te dît niha niha te behsa şûştina merşika kir, şûştina bedenê kir. Te dît em niha gelek sabûna, deterjana, gelek tiştê kimyasan em diemilînin. Wextê em hem di paqijiyê de aveke bi deterjan dibê çend sala paqij nabê. Û zirarê dê derdorê jî. A zirarê dê ew masiyê tê de, heywanê ku wê vexwin, heta ku ew paqij kir erda ku wê paqij dike te dê dikeve nav erdê de. Gelek cara bi erdê jî paqij nabê. Heta paqij dibê wê axê jî dilewitînê. Salê dû dirêj lazim. Vêca em jiyana me tenê însan însan e ya û însan û tebîet e. Gerek însan însanî çiqa hiş hev dikin gerek em hiş tebîetê jî bikin. Em hiş axa xwe bikin, em hiş ava xwe bikin, hiş dora xwe bikin. Vêca zê xeberdanê bên me ser vê. Vêca çiqa em avê bi xerc bikin em û qasî dilewitênin. Gerek em hiş jê bikin. Tene em bê em gerek em têkiliya me ji însana ve ser muhebbetê bê, ser qenciyê bê, ser başiyê ve bê, ser ne em bê ser edaletê bê. Di nav vêca gerek têkiliya me bi tebîetê de jî eynî ser vê bê, ser xweşiyê bê, ser muhebbetê bê. Gerek muhebbeta me ji axê re hebê. Gerek muhebbeta me ji avê re hebê. Gerek em hijê bikin. Hijêkirina me çilo ye? Gerek em nelewitênin û saf xerc nekin. Divê em vê jî zanibin newsa Seyda dawiya dawî dîsa zirara wê digihêje me. Ew erda lewitî giya wê em dixwin. Ew ava lewitî masiyê wê dîsa em dixwin dîsa zirar li me ye newsa. Te gelek tiştekî baş got. Te dê niha em çine geştê. Niha wextê geştê ye. Her kes dixwazî. Ne wilo em bê hemû nav kulîlka, nav dara, nav şînayiyê, nav avê. Tê em diçin wextê me lewitand û heftî gedêm çûn em dibê hey Xwedê îslah kiro. Hate vir kêfa xwe anî lê belê ev der nehişte kêfa keskî dî werê. Tu bûyî birayê min tu bûyî bêje gerek ev balkeşî me bi hemû kar hebî. Bêje serê pêşî te bi îsrafa avê re anî gerek em sehf guhdarê avê bin. Em hey jî hebin. Avê av av em in. Em av in av em in. 70% em av in. Ah em av in jiyana me bi avê ye. Bê av jiyan nabê. Ji bo jiyana me xweşik berdewam ke ew av paqij bê. Bi detejana, bi herikandina jê de, bi qerejbûnê, bi gemarbûnê gerek em wê av xerc nekin. Dînê me hiş îsrafê nake, bi destmêjê jî bê, bi xuslê de jî bê. Hiş îsrafê nake. Bê mamoste ez dixwazim vê jî em behs bikim paşê ez ê berê xwe bidim mamostê me te dî dibê ji bo riza Xwedê em hemû tiştî ji bo riza Xwedê dikin ji xwe û ji bo avê jî wekî dibê fîsebîlillah ji sebîl an jî bîrê weqfê an jî bîrê bêxwedî em bêjin Heke mesele dirêj bê zê peyvê bidim Seydayê xwe û bi kurtasî jî tu karê behs bikî. Em karin pije wextê tu karê ji min bistênî jî xeberdane şi Wextê me heye lê min got Seydayê me bila aciz nebê. Siqintî tune em dibê fî sebîlillah ne di Qur'ana pîroz de dibê fî sebîlillah dibê îşê xwe emelê xwe karê xwe ji bo Xwedê bikin. Hijêkirina we jî ji bo Xwedê bê. Jiyana we ji bo Xwedê bê. Çima da heyat xweş bibê. Wextê ku tiştek bû ji bo Xwedê, heyat hê xweş dibê. Heyat dibê bi huzûr, heyat dibê bi qencî. Vêca di çanda me de navê ji bo Xwedê mesela dibûye xêr. Wek hayrat dibêjin ya ne? Xeyrat, dibê xêr, dibê weqif. Mesela niha. Li mesela ehlê me gelek zanin. Mesela êgo ji Diyarbekirê, ji Batmanê, ji Cizîrê, Şirnex diçine Wanê, ji wa de tên li ser avekê disekinin. Dibe ava weqfê. Aveke bola xweş a li wir diherikê. Mesela aveke wextê ku ava weqfê her kes karê wê avê bibê, vexwê, jê îstîfade dike. Mesela gelek ciha mesela li Nisêbînê, li Mêrdînê dibe bîra xêrê. Mesela misilmanek gotiye ber xêra dê û bavê min bê, çûye bîrek kolaya, bîrek ava kiriya, gotiye ev bê pere ya û ya xêrê ya. Bila milet jê îstîfade bike. Mesela ehlê me yê Mêrdînê zanin. Mesela ez ji ber ku em Mêrdînê ne Mêrdîn, nava Mêrdînê mesela tu çi kîjan quncikê Sebîlek heye. Rast e. Avek diherikê. E. Li wê dê wisa çîkek çêkirine av bêşkû anîne. Wî çiyayê Mêrdînê de av ji wî alî yani ji wî milî anîne te dît li wê de tişkî ava herikê. Mesela di serê kaniyekê çêkirine. Fî sebîlillah. Dibê weqfa ji bo Xwedê. Me amade kir, me ew av bê ji ku aniya ava kiriya, xweşik, Hesan kiriye. Hêsan kiriye jê re kitabeke xweş çêkiriya û diherikê. Vêca di çanda Muslimana de û dîroka Îslamiyetê de hengî hij avê kirina, hij avê kirina zanin wilo çîka yanî ehemiyeta avê di heyata jiyana însan de sehf girîng e. Gotiye em ê heyatê bidine însana ku Xwedê Teala heyatê bidê me. Emrê me dirêj kê, heyata me asan bike. Yanî weke avê Em ê huzûrê bidine însana, Xwedê Teala huzûrê bidê me. Belê. Çawa Feqî Teyran belkî ez çend beytê dî jî jê bixwînim. Belê Seyda em paşê wêna Em ê dewa em ê bê berdewam. Girêdaneke me heye em herine Wanê ê paşê em berdewam bikin em ê berê xwe bidine Wanê em li ser çandiniyê jî em ê biçekî bisekinin avdana di çandiniyê de ez dixwazim em hinek behsa wê bikin Seyhan Kiliç Acar li benda me ye. Merheba roja we bi xêr. Merheba, roj baş hevalatî me. Roj baş, tu bi xêr hatî bernameya me. Em îro li ser avê disekinin, tu jî li Wanê koordînatora perwerdeya vî îşî. Me got ka xebatê we yî Wanê çawa ne? Di cotkariyê de hûn hey jî çi hene? Avdana we çawa pêk tê? Dikarî hinek ji me re behsa vê bikî? Belê, belê. Em jî dizanin esna ev ev rojeva ev rojeva gelek girîng e. Em li ser ji ber em hemû dema dibêjin vê nav cîhanê da jî nav Însanîtiyê de jî em bêjin ev germahiya global li ev germahiya global li ekolojîk astengî çêdibin. Herikî salan em bêjin nav salan de berê berê deh sala 20 sala ev pirsgirêkê gele net hatine pêşiya me. Ji bo çi? Çiko mirov gelek kêm bûn, zêde bûn, gelek xanî zêde bûn. Zaten em zanin global jî gele awadî ekolojîk ekolojîkê global jî gelek kêmasî jî derkeftin. Heway jî dereceyê hewayê kêm bûn. Yani cîhanê de jî ji ber hindê ev kêmasiyê her û her dê pitirê ne pêşiya me. Dinyayê jî nik me jî vêt em çend tedbîrêt xwe pîlan projeyêt me li ser avê vêt em cih bînin. Wezareta me jî li ser vê li ser gorî avê pîlan projeyêt me gelek hene. Li ser va jî hevalên me yê teknîk li nav cotkara jî, nav zeviya jî, nav gunda jî, nav navçeyêt Wanê jî Xebatên me yê hem perwerdehî hem de proj û pîlanê xwe em kar tînin. Ekîp êk em bêjin çawa mesela pêşniyarên me ji bo cotkarêt me em bêjin kevnesopiyên me yê di berê em vê em ser wan nesekin yê de ew mane li milek dî bêt em yên nûjen program projan program projeyên me yên nûjen em ser wan bisekinin. Em wa bi kar bînin. Evî jî dikevîte berê teknîk personelên me, em hevalên me em ser va bisekinin, rê û rêbaza nîşa cotkarê xwe bidin, nêşa nîşa miletê xwe bidin. Ji ber hindê jî em bêjin ev pêşniyarên me çi bin bo cotkarê me. Ji berê me avit berdane ser zeviya, şev berdane ser heta roja siharê berê spêde ew avin mar ser hinde kêmesiya avê me hinde nethate pêşiya. Belê ji niha pê ve em dibêjin mesela Fîşarêt avê yê rêbaz em dibêjin. Rûbera avê ya rêbaz mesela sêçar sêçar pênc pîlan projeyêt yê nû em ser va pitir bisekinin evê dê çêtir hem teserûfa avê ji bo me jî ji bo cotkarên me jî her çêtir in. Ev çi ne? Mesela em bêjin dilop dilop lûlê xwe didanin li nav zeviya, nav nav dar û bara an jî nav bexçeyê xwe wekî em avdanê dikin vêt ew lûle dilop dilop diçîte bin bingeha ya ya dara jî ya nebata jî ya giyayî jî. Em bêjin dilop dilop bi çi têra diketin. Em axê av neden, em nebatêd xwe, em gil û giyayêd xwe, em dar û barêd xwe av den. Wek ji bî berê avê dinem em cokêd xwe xalî dikin, em berdan heta siharê ew av in mane ser wa wa dar û baran, mane ser zeviyêd xwe. Ya bêjin wek şibî baranê, teknolojiya hê şibî baranê dîsa ew jî ser lûla didanin, ser lûla didanin wek şibî baranê zeviyê dixwe, baxçeyê dixwe em avdanê dikin. Ya ya dî jî em bêjin mikro, mikro avdana mikro ew jî parçê hûrik in danine nav ew jî Yanî kêm avê tu wergirtin, têra têra avdanê tu wergirîtin. Ya dijî em bêjin çi ye? Reşandin. Reşandin çi ye? Didanine bin axê, boriya didanine bin axê. Ew ê jî têra wê diketin. Yanî hindî çend têra biketin avê hind tu wergirîtin. Ev kevneşopiyên me yê di avdanê yê dikevin, em va jî ser va jî em biçin gundê dixwe, navçeyê dixwe, perwerdehiya zeviya bîtin ser tenûrekî em du jinka em em ser dev jinka taxivin, em dev xorta taxivin, em cotkarê dixwe em ser nav gunda em digerin. Teknîk personelên me heme Em ser vê perdehiyê gelek sekinin. Belkî em bêjine cotkarên xwe jî kêmasîkê me hebîtin. Hûn jî hûn jî pêşniyarên xwe bo me bêjin. Em jî pêşiya me jî vê bitin ka em jî çawa bi kar bînin. Ji niha pê ve kêmasiyek hebît hûn jî bo me jin. Hûn ê nav hûn ê vi şolê dikin. Ev ev karê hûn ê dikin. Hûn bo me jî hinde rê û rêbazê hûn jî bêjine me em jî kanê kêmasiyek hebît em jî dirust kin. Tabî nav rojê de em bêjin mesela wezareta me û çanda me ya Wanê projeyên me ev e heft sal e heşt sal e ser hindê em disekinin. Ev projeyên me hatine hatine karînan jî bê hingî wê gavê me behs kirin yê dilop dilop wek ji bî baranê wek ji bî boriya danine bin axê yanî Gorê avê gel av zehî nebîtin. Ev projan projeyê ta nihe ez çêm hinde teknîk hinde adiya jî bide. Şeş heft sal e ev proje ser ve gele min disekinin. 312 cotkarê dixwe heta nihe me ev proje gel ve me bi karî naynîne. 143 dekar me zevî û bexçê xwe yê me yê wê bo bo ser va proja avdanê bo avdanê me yê bi karî nay. Bî de ya çanda wanê wêriyên me yanî alîkariya alîkariya me cotkarê xwe kirî jî Aborî da ez bêjim 63 trilyon aborî da me dayîne. Yanî me ewadî dayîne û alîkariya wa kiriye ya cotkara kiriye. Ya dî jî ya dî jî mesela navbêna sê heyva da çar heyva da me navçeyê Wanê da nava Wanê da. Cotkar bin, miletê me bîtin, xwandevan bin. Em qehwe qehwe çin, qehwa milkerdê miletê xwe bibînin, em biçine em nav zêvêkê de du cotkarê xwe bibînin, em ser tenûra du jinka bibînin, em va perwerdehê xwe em ho çin ho jî em kar tînin. Heta îro me 200 680 mirov me ev perwerdehiyê me bi karî nayne heta nihe. Nabêna sê heyva de. Va sê heyvê di bêrê hingê ez dibêjim. Tabi bêrê hingê jî gele perwerdehiyê te ama pîlan û projeyê xwe pitir em li ser avê dikar tînin. Va dûmahê, va heyvê dûmahê. Ez dikarim bêjim wextê min çend heye nizanim ez dikarim bêjim mesela yê ewadiyên me barajên me çend tijine berê du roje me ewadiyek wergirt berê du roje me ewadiyek wergirt henê ew bêjin vê ewadî hatine destê me jimar hatine destê me ev jimarê me jî Ev jimarê me jî mesela Sarı Mehmet Zernek Morgedik sê barajê me hene mesela. Ev ev barajê me jî 42% Sarı Mehmet Zernek 77% Morgedik jî 43% tejî bûne piştî va barana piştî befrê. Tabi ev salê gele befir ev salê gele baran dîsa wek ji bîberê nayên. Hindî em nav sala de jî biçin belke ve hê jî kêmtir bin. Em vê Tabî dîsa em nizanin dê çawa awa dê bît. Ya tahmînê ti me ne ev e. Hindê însanetî zêde bîtin, hindî dinya germ bîtin, ne germ bîtin, avên me jî dê kêm bin. Em jî ji gorê hindê em jî tedbîrê xwe vêt her bo her em wergirin. Belê, ez gelek spas dikim ji bo agahiyê ku te dane me mala te ava Seyhan Kılıç Acar. Îşallah em bêjin cotkarê Wanê jî xebatê baş perwerdeyê baş hûn ji wan re dikin jê sûdê werbigirin. Mala we ava bi Seyhan xanim re me sohbeta xwe qedand. Em ê jî berdewam bikin li stûdyoyê xatirê we. Belê em berdewam dikin helbet me got îro em ê li ser girîngiya avê û hinekî jî behsa gunehan bikin ez ê berê xwe bidim Seyda Mihemed Adil Hîlal Seyda aliyê lanetê lanetê de hûn man lê hinekî jî em behsa guneha bi vî rengî bikin wextê em guneha dikin çi dibe em însan çima meylî guneha dikin erê îmtihan e em hatine dinyayeke îmtihanê lê Çima em bêhtir aliyê wisa ne baş de diçin? Îradeya me çima me dibe wî aliyê zû ji we bipirsim. Însan bi tebîetê xwe, bi fitreta xwe misilman e. Belê. Însan bi tebîetê xwe, bi fitreta xwe îslam e. Weka Xwedê ye. Ji wê bonê îlk însan pêxember bûye. Îlk însan Hezretî Adem pêxember bûye. Nesla wî pêxemberî jî dewam kiriye. Pêxember di hedîsê de dibê sallallahu teala aleyhi ve sellem însan diwelide û tê dinyayê li ser fitreta Îslamê fe ebewanîhî îma yehûdanîhî we îma yumecîsanîhî dê û bavê wî ya wî dike yehûdî ya wî dike haşa ataîs Ya dike mecûsî. Însan bi fitreta xwe we. Van tiştê ku qarşî Îslamê de, diddê Îslamê de, ziddê Îslamê de derketine, vana van gêncê me û nesla me vana xera kiriye. We ya xwe de însanê binêrin. Însanê ku ji bajara dûr ên, li çiya ya şemîş divê, li dera ya şemîş tên, li çola ya şemîş dikin, fitreta wî li mêj e. Fitra wî bawerî ye. Fitreta wî îslamî ye. Feqet însanê ku ketin ketine hederê, heder mana şehra, ketine ciyê moderna. Xweşiyê em bêjin. Mana xweşiya. Ji wê bonê di Meka Mukerrem da, Meka Mukerrem da zarokê xwe wextê ku ji wan re dibûn, zengînê wan feqîrê wan a, dixebitîn ku bidine çolê. Ku bidine çolê heta pêxember bi xwe jî sallallahu teala aleyhi ve sellem Li qebîla Saadiya, qebîla Selîma Saadî dibêjin, qebîle qebîla Saadiya ye. Li wê de pêxember çar sala maye ji bo fitreta wêrê bigire pêxember aleyhîsselatu wesselam. Ewanê ku fitreta çolê digirtin a bi tenêbûnê digirtin ew ewana fitreta îslamî digirtin. Feqet ê ku li heterê dimînin, ê ku li soqaqa dimînin, ê ku li çarşiya dimînin, ê ku li ciya. Ewana ne'ûzû bîllah. Ji wê bonê pêxember dibê di hedîskî de wa dibêje. Elk, elk, îlk însanê ku diçe yanî em dibên însan şexsê ku diçe çarşiyê şeytan e. Hedîskî de wa dibê. Îlk serê şeveqê çarşî bi kî vedibe? Bi şeytan vedibe. Bi kî tê girtin pêxember gotiye sallallahu bi şeytan tê girtin. Çima Seyda em bêjin yanî nedena vê çi? Ciyê haşa ciyê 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 her sosyetê tê de heye. Pêxember gotiye heta ku karibin yanî xwe li mala xwe bigirin. Heta di hedîskê de dibêje zemanekî wê were Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Fitne wê wisa zaf bibe, gune wê wisa zaf bibe, bêemriya Xwedê wê zaf bibe. Yanî çawa şevê tarî saet di dozda de, saet di yekî de li her derî dereca Tarîtiya şevê yek e. Rast. Li her derê jî dereca tarîtiya vek e. Gune li her derî ewil ewil li çola tine bû. Li koç, nav koçera tine bû. Li gunda tine bû. Vê gavê ev televîzyon û ev alet derketine ew tiştê ku li Ewropa heye li gunda jî heye. Êdî jiyan jiyan wek hev bûye. Gotiye wek wek hev bibe. Gotin ya Resûlallah em çawa bikin wê çaxê? Ka em ê çawa xwe xelas kin? Pêxember got sallallahu teala aleyhi ve sellem got ê rûniştî ji ê ji piya çêtir e. Yanî hûn karibin ji xwe re rûnî li mala xwe. Hûn karibin hey ji xwe hebin. Erê ku ji ê ku ji piya ye hê naçe ji ê ku diçe hereket dike çêtir e. Belê. Ê ku diçe ji ê ku di navê de ye çêtir e. Ji wê bonê însan her ku karibe her di mala xwe de, di çevra xwe de, di îşê xwe de, di di wir de bi sekre daha baş dibe. Yanî em bêjin însan kar bê nefsa xwe ê îşallah Xwedê Teala ji bo îsrafa avê îsraf di Quranê de 15 kelîme derbas e. 15 ciyê Quranê îsraf derbas dibe. 15 ciyê Quranê îsraf, misrif, misrifîn. 14 jê madda îsrafê ye, îsrafê ye, serefe mana îsrafê ye. Yek jê mana tebzîrê ye, tebzîr. Tebzîr mubezirîn û de îsraf e eynî. Heta di wê ayetê de Xwedê çi gotiye tê me ser qoniyê û dixwazim ku ez bibim em bibine yek di vir de. Em ser heman mijarê bisekinin. Çi gotiye înnel mubezirîne kanu îxwane şeyatînî gotiye. Ew kesê ku mubezir in, tebzîr dikin, di avê de dibe, di nan de dibe, di cila de dibe, heta di mijûliya de dibe. Hinek zehf mijûl dibin ya. Pir diaxivin. Ew jî tebzîr e. Pir diaxivin. Ew birayê şeytan in. Birayê şeytan in wana. Ê ku tebzîrê dikin di van tiştê hana di her tiştî de. Ew birayê şeytan in. Înca tefsîra Nesefî dibêje Yanî çawa birayê şeytan in? Di zirarê de birayê şeytan in. Çawa şeytan amaca wî, hedefa wî zirar bide çevrê, ew jî zirar dide çevrê. Careka dinê manaka dinê didê ki dibê di heqsiziyê de weka şeytan in. Çawa şeytan ji rê derketiye ew jî rê derketiye. Dême îsraf û tebzîr di Quranê de 15 cara derbas dibe. 14 madda îsrafê ye û yek jî madda tebzîrê ye. Yani em Di bêjin İslamê de hukmê avê ev e. Mesela we behs kir, Seyda behs kir, we ew ava weqfa, ava ku li ser ciyê riya datînin. Xwe xweyî datîne divê bixwin ji vê xwe avê bixwin. Pekî va ez çime wê dê ne tîme feqet Wextê li mêjê ez ê destmêj bigirim, ez ê çawa ku karim pê destmêj bigirim nikarim fiqe. Li gorî fiqa İslamî. Tu nikarî bi avê destmêj bigirî. Çima? Ji xwarinê re daniye. Ji xwarinê re daniye gereka tu pê destmêj nekî. Çimkî tu hat destmêj girt û min hat destmêj girt û we hat destmêj wê kî bixwe înce. Tê teyemim bigirî ew teyemima ku ikincî dereceye di îbadet de Teyemem helal dibe wê. Li vir jî belkî paqijî, giringiya paqijî derke. Wextê em paqij bi kar bînin ne wisa Seyda? Mêrik dibê mişebel dibên ji we re ji bo şirbê ye. Mişebel li şirbî ew ê ya ew kes tiştê ku hate temamê mezheba dibêjin yanî ne ku yeke kitêbê fiqhê dibêjin divê nikare pê destbêj bigire. Ez pir karim Seyda bigirim. Malûm şertê weqfê Got bê mesela Seyda Kerem kir belkî dawlo yanlış neyê fehmkirinê got wextê. Ê go xwe yê xêrê. Go ez heqê xwe helal nekim. Yekî go ji xêrî vexwarinê ji vê avê îstîfade bike ez heqê xwe. Go wilo negotibî ji her awayî kerê. Karê destmêj bigirê, karê vexwê. Wêca heta go tiştê ez zanim ez ser weqfa ez ser va ava xebitîm yanî weqfeke go gotî Ti kes nikare destmêj bigire tina. Kesek nikare jê bibe mala xwe tina. Dibe ev av min da ji bo Xwedê, ji bo riya Xwedê, ji bo îstîfada însana. Hegî vexwê, hegî destmêj bigire, herî xwe bişoyê, herî cilê xwe bişoyê. Lê belê gerek guhdarî wê bê. Ama mesela weke Seyda gotî got yek mesela weqf danî got ez heqê xwe helal nekim. Ez heqê xwe helal nakim. Yekî got destmêj bigire ew ayrı ama yekî wilo jî tune. Vêna jî kes nizane. Belkî di vir de mesela carna bala me dikişîne belkî we dîtiye ew bîrê weqfê. Carna min jî dîtiye. Diçin zilam ereba xwe pê dişon. Dibê ji xwe ava bîrê ye. Belkî di vir de mesela tiştên wisa derkevin îsraf e li wir. Motorê dênê ser. Û ereba xwe dişon û zam merşa dişo. Tiştê wilo yani îsraf bikî. Yani niyeta niyeta wî niyeta wî wextê ku xwarin bi tenê be heta li Siûdî Erebîstanê em diçûne Erefê li cîkî min got zê destmêj sekîne got dibê. Min got destmêj got silam kir wê tê dibe gurevlî bû li wê bilgê da. Got la yehillu leke en tetewadda bi hazel ma. La yehillu leke Ji te re ne helal e got, ya hac, en tetewadda bih. Min got lîme? Got hada muthebelun li şirb. İşte Seyda niha ez jî dixwazim temam bikim mesela li Erebistan li Erefê tenê ê got dîtiye çiyana çola meze mesafa belkî mesafa 20 kilometre 30 kilometre belkî 40 kilometre ti av tune. Ew jî ava kişandinê ye ne ku ava ji cih derdikeve. Bêje ji bo vexwarinê daniye wê ew ayrî ye ev ayrî ye. Weke ev ê cihê ku em dibêjin bîr bê, çal bên, ava herikandî bê, ser çîkê bê wextê ku yanî nebêje ku ew şert nedanî bê ti engel tune destmêj bigirê xwe bişoyê cilê xwe bişoyê ti engel tune. Yani îsraf neke em wisa bêjin. Wextê şert danî be nikare şert dananî be kare xulas. Belê Kenan Gümüş gotiye ez ji birêz Abdurrahman Candan re gelek silava dişiyênim silavê xwe lê dikim mijareke gelekî hêja daxivê gotiye Seyda. Dîsa gelek pirsê min hene lê ez dixwazim ser paqijê ji îde em meseleya wextê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem gotiye ji wan bîra Ew qewmê ku helaq bûne ava wan bi kar newînin. Eceba li vir paqijî derdikeve yan niyet hinekî hûn behsa wê bikin. Lê ez çend peyama bixwînim piştî wê hinekê. Ji Fransayê Muhammed Abdulfatah ji min şandiye ser sera ser çava mala we ava hûn jî her tim peyama ji me re dişiyênin. Merheba ji we re roja we bi xêr bê. Dibêje de mam li ser li mêjê û fikrê dî têne serê me. Li mêja me qebûl dibe yan na, em gelek cara li ser vê sekinî ne bi kurtasî em behs bikin paşê em derbasî çîroka dî bibin mamoste. Kerem kin. Te dît însan ne melaîket a. Rast. Însan a. Meşgûlîtî wî hene, jiyana wî heye, zarokî wî hene, mala wî heye, mekteba wî heye, xwendina wî heye. Gelek îş û emelî wî hene. Te wextê ku hemû îşê me ku bi helalî bê, bi qencî bê, bi xweşî bê hemû îşê me dibe çi? Dibe îbadet. A vê ce niha wextê ku em dest li mêjê dikin te dît însan a. Wextê dest li mêjê dikî ya dibê ka zaroka min çilo çêbû, jin bê xwarina min çilo çêbû, mêr bê dibê ka karê min çilo çêbû falan. Vê ce yek wa dîsîplîne bikî. Yanî yek li wa zêde pey va xeberdana neçê, bê ez îbadet dikim, min berê xwe daye Xwedê Teala, ez rêya wî de me. Bi vî şekilî wextê ku hate bîra wî jî bîra xwe bivegerênê. Dîsa Xwedê Teala bêne bîra xwe, îbadetê bêne xwe tiştek nabe înşellah. Îlla weke min gotî yanî tê bîra yekî, her însanekî wê werê bîra gerek pey wê ve neçê, pey wê bîrê ve neçê. Ya ka îşê mekteba min çilo çêbû, ê zarok çilo çêbûn, ê zarok xerabî kirin, ê ode pey de herê li mêj diçê. Xwe di li mêjê şaş dike wî çax. Vê ci wextê ku hemen kurt vebirî ew ê înşellah Xwedê Teala qebûl bike. Her carê wilo wextê bîrek hate bîra min em ê kurt vebirin. Ew ê înşallah Xwedê Teala ew ê îşê me. Nîhat Has Çelîk silav ji we re şandine Seyda gotiye silavê xwe ji her du Seydayê re jî dişînim. Meseleyeke dî ku em her tim li ser daxivin nizanim dîsa bersiva vê bidin Seyda ez ê bipirsim hûn bersiv bidin. Dibê merheba di Îslamê de û her wiha di Şafiiyan de destlêdayîna kûçikan heşayî wê em bêjin gelekî Ji ber ku wek necis tê qebûlkirin, bi me de diğeyidin malbat, di herêma Kurdan de bi taybetî. Lê ez jî ji kûçika pir hez dikim û ez destê xwe didimê malbat diğeyidê gotiye. Yanî malbat heqlî ne, biya malbata xwe ber bikê birayê me. Em jî şafiî. Şafiî, henefî tu dibê yanî kûçik, kûçik mesela eydî mesela em bê em nakevine wisa mezhebê kûçik Ji bo çi? Ji bo alîkariya şivana ya, ji bo tebîeta ya, ji bo mesela ji bo emniyetê ya, ji bo mesela ji bo karanîna çi bê ji bo wê ya. Kûçik ne heywanek ku em bêne mala. Kûçik ne heywanek ku em wê xweyî bikin. Pisîke ya ku em xweyî dikin. Poze yê ku em xweyî dikin. Deware ku em xweyî Kûçik ne ji bo xwedîkirinê ye. Kûçik ji bo meslehetekê ye. Vêca baxusûs mezhebê Şafîî de kûçik necisa hela işte kefa devê wî, ava devê wî necisekî her necisa gerek em xwe jê dûr bikin û wekî dî jî mesela wextê ku kûçik Ji bo çi? Ji bo alîkariya nêçîrvana ye. Ji bo alîkariya emniyetê ye. Ji bo narkotîk e. Ji bo wextê ku tu zêde serê wî şa bikî kêr nayê. Ew kûçik kêr nayê. Goreva xwe ji bîr dike. Ji bîr dike îlla tê xwe nêzîkî te dike wilo xwe çîk dike xwe şahî dike. Vêca kûçik nave. Em ê hiş pez bikin, em ê hiş dewara bikin, em ê hiş tiştê dî bikin. Yani tiştê lazim. Yani heywanhez jî bila tiştek nebijin em eziyetê li wan nakin bila dûr bin. Em dûr bin nûr bin. Dibêjin. Gerek kûçik necisa gerek em destê xwe nedin. Baş e bila dûr bin nûr bin em bêjin. Me behsa paqijiyê kir ya ev hemiş paqijiyê tên ez bawerim. Li ser vê wekî em bêjin hîkayetekê wekî dibe qisadan hîsse tê gotin ya Seyda dibê dema ku qewmê Semûdê Helak bûye û piştî wan jî misilman çûne, Pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem li pey wan çûne, milet ji wir av ji wan bîra derxistiye pê hevîrê xwe stiriyane û kirine cê ku bi kar bînin. Dibê pêxember gotiye sallallahu aleyh ve sellem wî hevîrî bavêjin, wê avê jî birjînin. Wa xwarina birjînin. Wana newin. Yanî sedema vê Av qirêj bûye an ji ber ku qewmekî helak bûye? Na me got çi? Me got ayeta pîroz da Xwedê Teala kerem kiriya gotiya Wecealna minel maî kulle şey'in hey. Her tiştekî bi can me ji avê xuliqandiye. Ne wilo? Me ji her tiştekî can. Çi dar bê, çi nebat bê, çi heywan bê, çi însan bê, bingeha her tiştekî, temelê her tiştekî av a. Ji ber wê got me got çi em ê hij avê bikin, em ê qîmet bidine avê, em avê qirêj nakin, em avê nalewtênin. Şairê me, edîbê me, sehabiyê me hijêkirina avê anîne ziman, şi'r û helbest çêkirina. Wekî dî ez ê hinekî mînaka Hezretî Bilal heye ez ê wê jî got ez ji bîr bikim tê bê ji min re bêjî. Min nota xwe girt. Vêca ev qa heye. Vêca digel ku av bingeha heyat û jiyanê ye, wextê ku em guh nedine avê bingeha mîkroba û neqenciyê jî. Mesela av wextê ku em qerêj bin mîkrob dikevinê de. Av qerêj dibê. Belav dibin. Mîkrob ê bi çav em bi çav dibînin ê ku em bi çav nabînin. Gelek mîkrob dikevine avê. Vêca wextê ku mesela Heyat, xweşî, sihet, afiyet bi avê ye. Nexweşî jî wextê ku em guh nedine avê, nexweşî jî hemû tişt jî bi avê ye. Ew jî weke mesela tîfo bi avê çawa zemanan de zêde belav bûye ne wisa sêde em karin vê mînakê. Mesela Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dibê wextê ku me av vexwar, av vexwar bi bêhnekî venexwin. Sê qurta. Sê qurta bixwin. Û wextê vexwar Bêhna xwe neberdinê. Hilma xwe neberdinê. Nefesa xwe neberdinê. Mesela hê hingî pêxemberê me aleyhissalatu vesselam hilma xwe avê derxin çünkü carna mîkrob ji devê însana tên hê ek nexweş bê. Wextê sihetî be tiştek nabê. Lê belê wextê nexweş bî ew mîkrob dikeve avê. Yekî wer yek were wê avê vexwe ew ê ew mîkroba me bi wê avê wê herê wî. Yan jî ez carekî bixwim hilma me wî carekî dî were min nexweşiya min zêde bibê. Bêje wulqa ser sekiniye. Bes ser wa hedîsê wê te dît wextê me teng bû me got dibê avê xwe devê wê vekirî nehêlin. Berê avê we devê wê girtî bê qenc bişdênin. Welhasil ev hemû ji bo çi ne ez ê werime ser xeberdana te. Ji bo wê paqijbûna avê ye. Mesela dest çi ye em di vir de bêjin Seyda em ji bîr nekin dibê pêxember gotiye kesekî ku herê avê derxê heya destê xwe neşê bila avê dernexe ne wisa ev jî heye. Mesela niha weke te kerem kirî mesela aveke wilo mezin heye em bi bîdoneke mesela bê mistiq tenê wext ca her car mistiq çênabê. Tenê desteyekî gemar bê desteyekî gemar tu bixê wê avê av hemû dilewitê. Bice dibê pêşî destê xwe bi bi awakî destê xwe qenc paqij bikin pişta destê xwe bixinê. Yanî got destmê jî bê çi bê yanî gerek ava mezin ava qenc temelê wê gerek gemar nebê. Vêca niha teknolojî gelek zêde bûye. Teknolojî dibê çi? Dibê mîkrobê bi çav tê dîtin bi çav nayê dîtin. Û psîko dibê niha ser avê na mijara me dûvê dirêj e dibê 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 stresa avê. Niha îro ilmekî wilo derketiya. Mesela ava mesela em bê ava ava çiyayê miksê. Mesela ava çiyayê ji miksê derdikevê stresa wê avê nîne. Mesela ava niha te got ava spî. Li Nisêbînê, Mêrdînê wa derdikeve, ji binê wî çiyayî derdikeve, ava stresa wê nîne. Aveke bê stres a. Ama niha ava ku di boriya de tê, stresa wê heye. Mesela ava avê ku mesela ava gerî dönüşüm. Mesela avê dibêjin diherikênin, carekê dixine gerî dönüşümê, paqij dikin, carekê wê didine şebekê. û dîsa dişînin. Carekê. Mesela stresa wa ava heye. Niha îro ilm seh pêşve çûye. Mesela avê li mîkroskoba lê dimeziyêne, dibê ev aveke streslî ye, ev aveke stressiz e. Mesela ava damacana dibê ava mirî ye. Ha ava mirî ye. Dibê nayê vexwar. Ava damacana mesela ev plastîk dikevnê, tişt dikevnê, niha mîkroplastîk dibêjinê de. Ev zerarê dine însana. Vêca ez çima vê dibêjim? Ew ew bîra ku niha te mijar ser kir, Pêxemberê me aleyh selatu weselam wextê çû herbê, herba Mûteyê bû. Sahabî di çolê de çûn, di çolê de derbas bûn, çûne serê wê avê. Vêca ew av, cihê wê avê ew qewmê Semûd li wir helak bûbûn. Qewmekî berê li wê dê helak bûbûn. Wextê li wê dê helak bûbûn, demekî li wê dê stresek heye. Qewmek, miletek li wir jiyana xwe ji dest dan, mirin. Li wê dê hemû ketine bine. Hafizeyeke ne baş heye, ne wisa em karin bêjin. Vêce li gora vê hedîsa ku nihate gotin muhtemel e. Quwet li muhtemel e ku pêxemberê me tabi em nizanin di hedîsê de wê nabêz ama em fêm dikin ku stresa wê avê heye. Cihê wê avê cihekî ku însanê nebaş, neqenc ku li wê dê mirin, helak bûn, ev cihê wa bû ku ji ber ku wa heye ku etkiya wa însana ser wê avê hebe hûn jî ji wê avê nevexwin, ji wê avê îstîfade nekin, wexwarina ku we çêkirî hûn lê birijin. Vêca Çawa me gotî paqijiya avê sehf girîng e, îca ew paqijî carine darî çav e, carine ne darî çav e. Weke me gotî stresa avê, mîkrobê avê ev ne darî çav in. Di wê ew ava ku te behs kir jî tişkî mesela sehabiya nedît, ne diyarî bû, ne li ber çav bû. Pêxember aleyhisselatü vesselam ji ber ku qisa wê, hîkaya wê zanîbû, gotiye ber sehabiyên vê avê nexwexwin, belkî zererê bide we, belkî manevî, manevî Jê çik tesîra wê avê ser wa hebe berê vê nexwin. Digel vê qasê yanî em ku çawa me gotî av çiqa heyata wilqa jî sebebê nexweşiya ya û zordestiyê jî. Bêje ji ber wê gerek em avê hey jê hebin em hijê bikin ku ew hijmê ew jî hijme bike. Belê em di stranekê guhdarî bikin paşê jî em berdewam bikin. Belê. Sosin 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 sosinê li merg û çiyayê Xîzik çûne dîlanê hemû kembera badayê Ji eşqê ramûsanê aqil û sevda nemayê Ji eşqê derdê ramûsan aqil sevda nemayê Sosin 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 sosinê li mirg û çiyayê Xîzik çûne dîlanê hemû kembera badayê Ji eşqê ramûsanek aqil û sevda nemayê Ji derdê ramûsanek aqil û sevda nemayê. Sosin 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 sosinê li mergê hêşînê Qîzik çûne dîlanê hemî kembera rêşînê Mij derdê ramûsanek aqil û sevda danînê Ji derdê ramûsanek aqil û sevda danînê Sosin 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 sosinê li mergê hêşînê Rîzik çûne dîlanê hemî kembera rêşînê Mij derdê ramûsanek aqil û sevda danînê Ji derdê ramûsanek aqil û sevda danînê. Sosin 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 sosinê li mir gul pêşiyê Keçik çûne dîlanê hemî kembera quruşê Ji eşqê ramûsanek aqil û sevda difiroşê Ji derdê ramûsanek aqil û sevda difiroşê Sosin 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 sosinê li mir gul pêşiyê Keçik çûne dîlanê hemî kembera quruşê Ji eşqê ramûsanek aqil û sevda difiroşê Ji derdê ramûsanek aqil û sevda difiroşê. Saeta te xweş, dengê te her li dinê bê em bêjin. Seyda ez bi çend peyama berdewam bikim, paşê em dîsa li ser mijara xwe bisekinin. Merheba gotî roja we bi xêr bê di meha şevalê de min şeş roj rojiya xwe yî qezayê girtiye. Digel vêna wê xêra wê yî nafîlê bigihê min yan na? Te carna pirsên wisa derveyê mijarê tên lê. Winin yani rojiya şewalê gelek xêr e, gelek girîng e. Ama em zanin îbadet bêhtir bi niyetekê têne cih. Bi niyeta qezayê aniya Xwedê Teala qebûl bike ew ew şeş rojê wê qezayê wê wê bikevê dewsa qezayê wê de wî de bê kiya. Got niyeta wê bê ya Rebî ez va qezayê xwe di vê meha şewalê de digirim ya Rebî xêra wê jî nesîbê min bike. Got bêje înşallah Xwedê Teala Rehman û Rehîm e. Înşallah em bêjin. Roj baş, ez gelek silav û rêz ji mamosteyê hêja û mamosteyê mezin Abdurrahman Candan re dişênim ji bajarê Dîlokê Mehmet Emîn Demîrcî, bavê Bedîrxan Demîrcî gotiye ez gelekî spas dikim ji bo TRT Kurdiyê ku dihêlê van gotina em guhdarî bikin ji Dîloka Rengîn silavên bi taybetî ji Abdurrahman Xoca re gotiye. Seyda silavê ser sera ser çava em bêjin. Bê Seyda me tebî em li ser gelek tişta axivîn lê Te dî mesela ji me re jî av tînin gelek kes te ma kesek ji me re avê tîne mezinê me bi taybetî ji me re dibê weka avê bi tirkî dibê sugê bê azîz ol bi kurdî jî dibê weka avê zelal be bila jiyana te weka avê biherike herê xweş dibêjin yanî em bêjin maneya wê çi ye di îslamê de nêrîn çawa ye yan jî maneya vê gotinê ez bipirsim. Weka avê Ezîz be, weke avê bi şahî be, weke avê were eşqê, yanî were îbadetê. Çawa Feqî Teyran te dît got, bi eşqa kî tu wisa tê û tê. Tu wisa di naseknê û tu diherikî. Diherikî. Yanî wilo cê wî anî zimên ne wilo wî anî zimên yanî av amî zimên go av wextê diherikê zikrê Xwedê dikî. Zikrê Xwedê çawa em bi îbadet li mêj zikir dikin av jî bi herikandina xwe zikrê Xwedê dikê. Vêca av bêguneha, av zelal e, av xweşî ye, av têhnayekî dişkênê, av miho paqij dikê, av zelal e, berraq e, wilo şefaf e. Dibê tu jî weke avê bî, weke avê ezîz bî, weke avê bi guhdarê wezîfa xwe bî, weke avê zelal bî, însana însan te bi qenciyê zanibin, tu her daîm tim bi qencî bî. Însan ji te îstîfade bikin. Heqetin duake gelek xweş e. Weke avê xweş bî, weke avê zelal bî, weke avê qenc bî. Tiştekî kurt e lê tiştekî maneya wê kûr e ne wisa em bêjin. Gelekî xweş e. Ê em bêjin jiyana hemû temaşevanên me guhdarî dikin bila weke avê bî. Em wisa xelas bikin. Jiyana me av bî, weke avê biherikî, weke avê qenc bî, weke avê hesanî bî. Vê ca niha tenê me behsa dîrokê kir nizanim tê xeberdanê belkî tu bênê cihkî de cihkî din weke me got Feqî Teyran fîlozof, sofî, abid, alim derheqê avê de xweş helbest gotî înşallah wextê me çêbê ez ê di beytika dîsa ez ê jê bixwênim û Hezretî Bilal tenê di dîroka îslama de Însanekî gelekî salih e. Tenê însanekî reş bû qelbê wî spî bû. Tenê wî reş bû ama emelê wî gelek spî bûn. Belkî reş bû weke avê zelal bû. Tenê ji ser Bilal em heş gelek ê reş dikin. Newro em bi birayê me ne çiqa qenc in. Vêca Bilal Wextê ku hicret dike Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ji Mekkeyê diçe Medînê te dît hewa Mekkeyê ayrî ya hewa Medînê ayrî ya. Ava Mekkeyê ayrî ya ava Medînê ayrî ya. Vêca ava Mekkeyê hê paqij a. Ava Medînê te dît li gora hewa wê ne li gora vê. Vêca carekê digot Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam bere çûye çûye sehekê gotê meze ew wî jî helbistik digot. Digot ma gelo carekê Ez ê kengî bizîvirime memleketê xwe, ez ê kengî bizîvirime Mekehê, ez ê kengî navê giya dibêj, giyayê êzhir, giyayê enbê celî, çend giya dibêj, ez ê kengî wa vexwim û navê çend bîra dibêjî. Ya Rabbî carekê dî bixe nesîb ez ava filan bîrê bixwim, falan bîrê bixwim, ez hime ber filan avê, ez xwe bişom û jê îstîfade bikim. Û di derheqê avê ve ji bo ezîzbûna avê çawa kerem kirî û ji bo qîmeta avê sehabiya jî, pêxemberê me jî û weke helbestvanê me jî û alimê me, felezofê me ser sekinîne. Ez ê cihekê dî bêjim ez ê xeberdana xwe bibirim. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam sehabî tîn dibê ez dixwazim tu nîşanê min bide xêrekî ez bikim. Xêreke qenc ez bikim. Dibê xêreke qenc aveke hînik tu kerem bikê ji însana re. Xêreke qenc yeke baş got tu îkram bikê ji însana re wê tewsiyê sehabiyê xwe re dike, wê tewsiyê ji Hezretî Osman re dike. Hezretî Osman jî erdekê wî hebû, erdekê wî gelek bi qîmet bû, tê de çaleke qenc hebû, çala bîreke qenc hebû ku piştî Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam got ew bîra xwe, ew çala xwe ez weqif dikim di riya Xwedê Teala Misliman werin vexwin û jê îstîfade bikin. Îro jî cihê wê weqf e. Ez çûme ser wê. Hê jî weqf e. Av nîne, av çike heye, lê belê hê ew der weqf e. Em işte însana avê di çikênên dawiyê de zê pirsa küresel ısınma ango germahiya kürebî em biaxivin. Lê ez ne şaş bim yani şaş bêjim ji hûn rast bikin. Wek sedaqa dibê pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem gotiye avê bidin. Ne wisa seyda? Em bêjî bêjin. Ez min got şaş nebijim ez gotinê bidim seydayê xwe yê dî jî paşê belkî em hinekî li ser meseleya germahiya kurevî biaxivin. Belê we behsa misrîfbûnê, îsrafê kir we got Quranê de di gelek can de jî derbas dibe. Pekî em bêjin tevdîrê wê di Quranê de derbas dibin çawa em rê li ber îsrafê bigirin? Îsraf lafzekî am e. Yanî çawa îsrafa cila heye, a xwarinê heye, a mal heye, a mijûliya heye, a zeman heye. Xelk zemanê xwe îsraf dike. Tişta herî girîng ev e. Boş nedavêje. Îsraf, îsrafa gunaha jî heye. Hinek jê li gunaha vedibin. Mijûlî, xeybet bibe, îftîra dibe, vir dibe. Ji heram, îstesa malê wî dibe, îstesa malê xelkê dibe. Zeman nadêkê, firset nadêkê, çi dikeve berî? Yani di gunahan de jî israf heye. Israf e, gunaha israf e. Aslan israfa mezin guneh in. Qul ya Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah innallaha yaghfir zunube cemia innehu huvel gafurur rahim. Bibêje ya pêxemberê min. Bibêje ji wan însanê ku îsrafê dikin ser nefsa xwe. Bax ev der ame îndî. Genel e. Ser çi dibe bira bibe feqet guneh in. Ji çi tê zanîn? La teqnetu min rehmetîllah. Ji rehmeta Xwedê umîdsiz nebin. Hinek însan gunah dikin. Divin weka mehkûm, divê em îdî dême Xwedê me qebûl nake. Em tobe jî bikin Xwedê me qebûl nake, em herine camiyê jî Xwedê me qebûl nake, em herine ba alima jî Xwedê me qebûl nake. Me guneha wisa kiriye heta di zemanê pêxember de hinek însan ji pêxember dûr diketin. Digotin çima ew naçin ba pêxember? Digot em wisa gunehkar in wela em şerm dikin herin ba pêxember. Xwedê ji wan re got gazî wan a kir. Got La teqnatu min rehmetillahî. Ji rehmeta Xwedê umîdsiz nebin. Jê dûr nebin. Înnellahe yexfiru zunûbe cemî'a. Xwedayê Teala temamê guneha efû dike. Çiqa gunê we zaf bin. Çi gune dibin bira bin sadece şirk bi tenê hatiye îstîsnakirin, ev nayê efûkirin. Bi tûnê gunahê we heqê Xwedê dibe. Bê li mêjî, bê rojî, bê heştî, bê zekat ya yaxud di heqê îbada dibe çi dibe? Wextê hûn tobe dikin Xwedaya Teala ebû dike. Pêşî de me gotiye delîla yanî çara mezin ji guneha re tobe ye. Çara mezin ji guneha re tobe ye. Toba meriv çawa ye? Mesela wela ku însan kî here ba alim kî ji xwe re tobe bike baş e. Çimkî alim pê re dibe yardimcî. Meriv bi tenê di her tiştî de başarî nabe. Rast e, yek car Alim bîra dibe her tiştî yardimcî. nabe. Mesela di zemanê pêxember de sallallahu teala aleyhi ve sellem, di zemanê piştî pêxember aleyhi sellem, pêxember dibê. Dibê yek hebûye di berî we de pêxember dibêje, 99 însan kuştibû. 99 însan kuştibû heqsiz. Paşiyê dibê ez ê çawa kim? Wela Xwedê xelas nabim. Düşünce dibe. Ez ê herim ba zaneyê vî însa ba başê vî çi herî. Dipirse rahibekî nîşanî wî didin. Rahib ew e emelê wî zaf e ilmê wî tune. Emel zaf e feqet ilmê wî tune. Diçe balê min nehsed û min not û neh însanî kuştiye tobe ji min re heye tune ye. Dibe haşa tobe ji te re tune ye. Derkeve ji ba min. Dibê madem wela tobe ji min re tune ye ez ê te bikim Esad. Eynî pêxember bi xwe dibêje sahabiya re wî dike Esad wî jî dikuje. Diçe mehekî di du salekî derbas dibe dîsa çare tobe ketiye qelbê vî însanî. Ketiye ez ê tobe bikim. Ev neqil dipirse yekî alim nîşan cara dibê rahib bû hukmê îslamê nizanibû yanliş edres dayekê Di xwe kire fîdayê wê edesê. Ew bû fîda, înca ew bû qurban, ew çû. Diçe ba alim, selamu aleykum, aleykum esselam. Min sed însanî kuştiye. Ez dadgerim li Xwedê û riya Xwedê. Ez dixwazim ku ez riya xwe vekim li ba Xweda. Tobe ji min re heye. Ve men yehulu beynellahi ve ebdihi dibêje. Kes heye ku bibe engel di nabeyna Xwedê û ebdê Xwedê de. Kes heye, kes nikare bibe. Ama dibê tobe bike. Feqet ez tewsiya te dikim ku tu ji vî erdê xwe derkevî. Ev çevra ku tu tê dayî. Te hineka kuştiye, te hineka birîndar kiriye, te malê wan xwariye, neyarê te hene, dijminê te hene. Te dest berê xwe bidî riya Xwedê jî dîsa nahêlin. Berê xwe bide tarîx edesekî dêkê. Here filan derê qewmek li wirê heye îbadetê Xwedê dikin. Bi wan re îbadetê Xwedê bike. Ji vê bonê rast e torba toba ser doşeka meriv jî meqbûl e, Xwedê qebûl dike feqet. Meriv bi tenê ye yardimciyê meriv tine ye. Feqet ku meriv hela ba alimekî ew alim rê nîşanî meriv dide, ew alim hevalê wî hene, bi mev re sohbeta dikin, bi mev re yanlişiyê meriv dibêjin daha baştir e. Belê yanî em rêyeke baş diherin înşallah Xwedê qebûl bike. Diçe di riya xwe de di nîvê rê de teqrîbî olarak di cîkî de Xwedê ecelî wî tîne rehmet dike. Rehmet dike. Melaîketê ezabê Weka fize olarak têne serê û ya rehmetê weka fize her du jî têne serê. Minaqeşe dikin li hev disekin saygîlî ne ji hev re. Li hev dêrin ew dibêje ew wezîfa min e ez ê gureva xwe bikim ew dibêne wela gureva min e ez ê ev ya sed ê ezabê dibêje ev ya sed însanî kuştiye. Ama hatine ji bo xatirê heq û hiqûqê însan hatine. Ê dina dibê rast e sedî kuştiye feqet tobe kiriye berê xwe daye riya Xwedê. Em jî gurevliyê ku em jê re bi faydekî bidinêkî. Belê em bêjin înşallah mamoste di mama hindik ma biborin Xwedê Teala tobê me hemûyan qebûl bike. Amîn Xweda toba me qebûl bike gudahê me biçûk û mezin tev efû bike. Gelek peyam hatine temaşevanê ja qonaxê dên dawiyê de dema deqeyek ma bila derhêner ji min re bêje zê wan bixwînim. Tenê ez vêna bixwînim. Ez Îzedîn Înce silava ji Mala Adil re dişiyênim gotiye. Silavê we ser seraser çava. Seyda ez dixwazim behsa mijara germahiya kurevî bikin. Çunkî dema me hindik ma piçekî min lez dayê. Çawa we got hê wî zemanî mesela av hebûye îro tune ye ew bîr heye lê av tê de tune ye. Îklîm de gîş dibe em lê dinêrin ava me xelas dibe. Bajarê ku mesela Anqere îsal me berf nedît ne wisa? Heta niha berf baran gelek zêde dihat. Îklîm diguherê û av jî mixabin kêm dibe hişkesalî zêde dibe her sal germeke zêde tê li ser vê hûn karin çi bêjin? Belê. Germayiya küresel em bê mixabin dibê bi tirkî küresel ısınma niha problema em bê ya yekemîn di dinyayê de ev a. Wextê ku ev germahiya giştî çêdibê te dît baran jî bolo bi xweşî nayê. Mesela barana mehekê de werê rokê de tê. Weke me li îro îsal li Dubayê dît ku barana sal û nîvekê di rojekê de hatiye. Di rokê de hatiye. Wextê herî yanî hingî çîk çêdibin, şape çêdibin, însan çîk Lehî çêdibe. Tedê em bêjine baranê çê em bê rehmet. Tedê wextê ku wilo çêbû nabê rehmet. Rast e. Yanî ew jî vêca em bê Qurana pîroz de em ê pêşî vê jî bêj bezê piştre werme wir dibê yufsîdûne el herthe wen nesl. Di bo ê însan ew ê tebîetê xwe jî xera bikin û ew ê tebîetê jî ew ê xera bikin. Çi bi însan çi dike dibê ev xaz tenê ew alimê em bê bilîmsel wê dibêjin dibê ev xazê got diçine atmosferê û ev erebe û ev dibê fosîl yaqitler ev ê dibê petrolê egzoza van wek deodorantan. Tenê tebîeta dinyayê dengeke wê heye. Dengeke wê heye wextê ku tu wê dengê xera dikî tebîet jî xera dibê. Weke însan niha em bêçin du ling in, du dest in, du çav in. Wextê ku mesela çavê însan herê dengayî xera dibê. Milî herin dengayî xera dibê. Vêce tebîet jî qanûneke wê heye, nîzameke wê heye. Wextê tu wê xera bikî ew jî xera dibê. Yani ev ji qanûna Xwedê Teala ye. Xwedê Teala dibê we xera kir, bi destê we xera bû, vêca hûn jî sixintiya wê bikişînin. Yani tedavî bikin ku baş bibe. A vêca em jî dibê çi wextê ji bo küresel ısınmayê gerek em hiş tebîetê bikin, tebîet hiş me bike. Mesela em ê çilo bêjin? Mesela na baxçekî me hebe. Got ez guh nedimê, mayî fêkî bidê min. Nade. Ez ê xweşik biçênim, av bidim, bixepirênim, giyayê zêde ez ê bikujim, derxim da xweşik fêkîkî bidê min. Got ez bidine guh nedimê da, ez neçime ser da, giyayê zêde ez zêde nekim, tişkî nadê min. Belê. Ne wilo ew bimê bi beyar. Belê. Vêce tebîet jî wilo ye. Got em guh nedinê da, ew jî tebîet ew ê zererê bidê me. Na küresel ısınme jî wilo ye. Vêce baran kêm dibin, çem kêm dibin, baran nayên, çemê me ziwa dibin. Çima ji me ye. Em guh nadine tebîetê, wextê ku em guh nedinê ew jî rehmê li me nake. Belê. Belê Seyda gelekî ez spas dikim. Bi rastî ez dixwazim çend peyama jî bixwînim ji ber wê yekê. Edîbe xanim merheba gotiye ez mêvanê te re gelek silava dişînim. Midûrê Perwerdeya Navendî ango Halk Eğitimê ê Silopiyê Osman Bîlen şandiye gotiye bernameyeke gelek baş bû ez gelek spas dikim ji bo her du seydayê me. Dîsa merheba gotî ez gelek silava ji Abdurrahman Candan re dişiyênim. Mijara vê gelekî girîng e. Mijara küresel ısınmayê em biaxivin got. Heta ji destê me hat hindik çêbû lê me axivîn. Roj baş gotiye. Roja bi xêr bê ji bo Seyda Abdurrahman Candan ez gelek silava dişiyênim. Hûn her hebin TRT Kurdî însanê wisa hêja têne ser ekranê. Ji Tekîrdayê ez û birayê xwe Xoca Enver we temaşe dikin gotiye. Gelek peyam hatine. Ê ku pirs pirsîne qisûrê nemeyzênin wext nema nikarim bipirsim. Merheba gotiye Edîbe xanim ji mamosteyê me re ez gelek silava dişiyênim. Gelo yanî ev pirs pirsiye ez ez bixwînim ama min bersivê nadim baştir e. Dibê dema însan dimirin kîjan melek têne cem wa dema me ez di bawer dikim nema bersiv kurt bê dikarî bêje dirêj bê nebêje ez wisa bêjim mamoste ez ê xatir bixwazim. Belê Xwedê Teala tenê jiyan daye me jiyana me de taqîb jî dike. Xwedê Teala ji bo çawa seyda jî kerem kir heyata me îmtîhan e. Melekê qenciyê jî Yanî munker û nekîr. Ê qenciyê me jî dijmêrin hene, ê neqenciyê me jî dijmêrin hene. Her du melek têne ser serê me, wextê qenciyê me sah bin, melekê qenciyê ew ê li me dibine xweyî. Got neqenciyê me sah bin, ê melekê ezabê ew li me dibine xweyî. Ew jî ezab dikin, ew ê rehmetê bikin. Xwedê melekê qenciyê bidê me. Amîn. Amîn. Ez gelek spas dikim Profesor Doktor Abdurrahman Candan gelekî mijareke xweş û hêja bû. Destê we sax bê mala we ava. Seyda Mihemed Alî Adîl Hîlal gelek spas mala we ava xwe de ji we razî bêz bêjim. Emrullah Manaz Alî Ekber Ergün Samî Erten gelek spas mala we ava bi stranekê me biqedênin. Îro jî em hatin dawiya bernameya xwe hefteyeke di dîsa heman saetê de mijar û mêvanên cuda em ê li vê derê bin hûn jî li ber ekranên xwe bin roja we xweş bimînê. Teşekkür. Dûzik li ser ava ye, av li binya mala ye. Bîr nexweş e bela ye, tûzik dermanê dila ye. Bîr nexweş e bela ye, tûzik dermanê dila ye. Tûzik li ser ava ye, av li binya mala ye. Bîr nexweş e bela ye, tûzik dermanê dila ye. Bîr nexweş e bela ye, tûzik dermanê dila ye. Baranê reşe reşe Pîr nexweş e zehf dêşe Tûzik dev da bigivêşe Tûzik dermanê dilêşe Tûzik dev da bigivêşe Tûzik dermanê dilêşe Tûzik li ser ava ye Av li binya mala ye Pîr nexweş e bela ye Tûzik dermanê dila ye Pîr nexweş e bela ye Tûzik dermanê dila ye. Rêya tûzik ne dûr e, gola wî jî ne kûr e. Dermanê wê qisûr e, tûzik dermanê dila ye. Dermanê bê qisûr e, tûzik dermanê dila ye. Tûzik li ser ava ye, av li binya mala ye. Pîr nexweş e bela ye, tûzik dermanê dila ye. Pîr nexweş e bela ye, tûzik dermanê dila ye.